Aqlê min nagre, fikrên fêm nake, hezkirina te ya ku ji bo me. Aqlê min nagre, fikrên fêm nake, hezkirina te ya ku ji bo me. Em li yaqnîne navê te hilde, te xwe kir qurban dîsa ji bo me. Em li yaqnîne navê te hilde, te xwe kir qurban dîsa ji bo me. Tevîn da me, te kerem da me, ji bo em nemrin te jiyan da me. Tevîn da me, te kerem da me, ji bo em nemrin te jiyan da me. Te rûmet da me, te bihişt da me, dixwazim bibêjim ez te hez dikim. Te rûmet da me, te bihişt da me, dixwazim bibêjim ez te hez dikim. Şikir navê Xwedê, cimeta Xwedê ya hezkirî, ku îro em xeberê Xwedê me re tê danasînkirinê. Em bona vê yekê ji kure dilê xwe tevî hevdu razîbûnê bidine Xwedê, wekî mecalek jî îro me re hate dayînê ku em gotinê wî bibihên. Û ev gotinê wî Xwedan îro elem dike. Ez ê cîkî bixwînim û em ê bizanbin, bifikirin ser van gotina. Nema Îbraniya serê du de xebera yekê ez ê bixwînim. Ku bira me re çetin neyê hesabê ku em dengê Xwedê dibên gotinê Xwedê. Bona vê yekê gerekê em hê gelekî guh bidine wan tiştêt me bihîstine wekî em ji wan nexalifin. Xwedan îro me teglîf dike xwişk birayê min. Hê gelekî guh bidine ew tiştêt ku me bihîstine. Me berê bihîstine. Dehe sal pêş de bihîstiye, 20 sal pêş de bihîstiye. Çiqa wade pêş de te bihîstiye? Xwedan îro dibêje hê gelekî guh bide wan tişta wekî em ji riya Xwedan nexalifin. Bira şikir be navê Xwedê xwişk birayê min, em guh bidine wan tişta çi ku îro yê me re bêne gotinê, çi ku îro bira me re xeber din xwişk birayê min e şîrin, çi ku îro rehê pîroz wê dayne ser zarê biratiyê û yê me re bê gotinê. Ez serhatîkê dixwazim bixwînim. Û ew yek. Gişk geleka ve eyan e kê Kitêba Pîroz xandiye, ewa mizginiya Lûqa serê 20, xebera niha de ez ê bixûnim. Û ev mesela Xudanê me Îsa Mesîh gotiye. Û Îsa dest pê kir ev mesela cimetê re got, Merivekî rezê tiriya danî û ew bi kirê da rezvana, wextekî dirêj çû welatekî din. Û wexta xulamek şande cem rezvana wekî ji rezê berê para wî wî re bişîne. Lê rezvana xulamê wî kuta û dest vala verê kirin. Lê xulamekî din jî şand. Wana ew jî kuta, ew robet kirin û dest vala verê kirin. Yê sisiya jî şand. Vana ev jî birîndar kir û ji rez rezê tiriya derxistin. Xayî rez got, Ez ez ê çi bikim? Kurê xayî delal bişînim. Hilbet wê ji wî şerm bikin. Gava rez van çav wî ketin, li hev şêwirîn û gotin, Ev e warê wî. Werin em wî bikujin ku mîrata wî me re bimîne. Û ew û ew ji rez derxistine der û kuştin. Awa xayî rez wê çi bîne serê wan, ne wê bê qirra wan rezvana bîne û rez bide hinekê di din. Xwişk birayê min e pîroz, ev serhatiya xwişk birano, ev serhatiya Xudanê me Îsa 2000 sal pêş de me re gotiye ku îro em her roj, her gav me re tê xwendinê wekî xweyê rez xulamiyek xulamek şand, kutan, xulamê duda şand, Kutan, xulamê sisiya şand, robet kirin, şêwirî got, Kurê xwe yî delal ez bişînim, hilbet wê ji wî şerm bikin, wekî rezê para min min re bişînin. Ew dîtin, kur dûr ve dîtin, gotin ev e warê wî, werin em wî bikujin ku mîrata wî me re bimîne. Ev riya Xwedênasiyê teze îro nay gilîkirinê. Ev riya Xwedênasiyê teze îro nîne xwişk birayê min e şîrin wekî divek hinek bifikirin awa gotî pê înternetê bivînin divek bêjin ev çi ye Xwedênasî teze îro emrekî teze me re gilî dikin yan gotineka teze me re dibêjin. Xwedênasî teze nîne xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê ku em dixwînin nema Îbraniya Nama Îbraniya serê yekê xebera pîroz aha me hîn dike xwişk birayê min e xwişk birano. Aha dibêje gelek cara û bi gelek cûra Xwedê pêş de pê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Lê van rojêd axiriyê de pê kurê xwe me re xeber da kîjan ku kifş kir wekî axiriyê bibe xaywarê her tiştî û bi wî jî erd û ezman efirand. Awa gotî, Ev riya Xwedênasiyê teze nîne, nû nîne. Yan gelek divek bifikirin bêjin ev rêkeka nû me hîn dikin. Xebera Xwedê me hîn dike divê gelek cara û bi gelek cûre Xwedê pêş de pê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Lê van rojê axiriyê de pê kurê xwe me re xeber da. Me 20 ew serhatiya ku Xwedanê me Îsa xwe xwe got, got axê xulamek şand, Xulamê wî girtin kutan ji rez derxistin. Xulamê du da şand, ew jî kutan. Xulamê sisiya şand, ew robet kirin. Got belkî wê ji kurê min şerm bikin ez kurê xwe yî delal bişînim. Gava kur dûr ve hat, got ewana rezvan fikirîn got ev e werê wî, werin em wî bikujin ku mîrata wî me re bimîne. Dibînin Xwedê pê kal bavê me, tevî kal bavê me pêş de pê pêxembera xeber daye, lê gelek kal bavê me gura wan pêxembera nekirine xwişk birayê min e şîrin. Ewa ne rêka nû ye yan gelek difikirin eva Xwedê nasî ya yan çiya teze hatiye dinyayê. Na Xwedê pêş de xeber daye, lê me pê binyata însên awa gotî gelek meriva Pê negudariya xwe Kurê Xwedê ji xwe dûr xistine. Bona wê yekê Kitêba Pîroz de Nema Aqûb dibêje, Xwe li Xwedê bigirin, Xwedê jî xwe wê li we bigire. Miqabîlê mîrê cem bisekinin û ew ê ji we bireve xwişk-birano. Vê yekê de lazim e ku em qebûl kin Îsa nava dilê xwe de. Em texmîn nekin wekî eva rêkeka nû ye. Hinek direk bifikirin eva çi Xwedênasî ye yan teze hatiye dinyayê. Na pêşiyê Xwedê tevî kal bavê me xeber daye û Xwedê kurê xwe şand. şand. Gava ku rêxa şand, me wira xand got wekî ewa ji res derxistine derva û kuştin. Îsayê nûranî ça kurê Xwedê hate dinyayê. Ewa ji şeher, ji welêt derxistine devra. Cî jî bona wî tune bû wê welatî de. Derxistin û serê çiyê darda kirin tevî qaçaxa, tevî diza birin ser xaç kuştin xwişk birayê min e şîrin. Esa îro vê yekê de ye wek ku îro ça kitêba pîroz de nivîsar e. Xwedê hate ser warê xwe mizginiya Yuhana serê yekê de. Xwedê kurê Xwedê hate ser warê xwe lê cemaeta wî ew qebûl nekirin. Hate ser warê xwe, hate cî miskenê xwe, hate welatê xwe lê cemaetê ew qebûl nekir. Lê ewê ku ew qebûl kirin Xwedê da ku heqiya wan hebe wekî bibine zarê Xwedê. Naka vê yekê de lazim e em Îsa qebûl kin ça xilaskarê ruhê xwe, ça rêberê xwe, ça rojekê her nekes me da girtî em ê heq hesabê xwe ber Îsa Mesîh bidin. Wira nivîser e Nama Îbraniya serê 12 xebera çara da xwişk birayê min e xwişk birano wekî er me kes em ê ber Xwedê û ber xebera Xwedê em ê heq hesabê xwe bidin. Îsa kurê Xwedê hat geleka îro qebûl nekir. Hate ser warê xwe lê cimeta wî ew qebûl nekir. Hate nava cimeta xwe lê cimetê ew qebûl nekir. Me xwend wekî gelek cara û gelek cûra Xwedê pêş da pê pêxembera kal bavê me re me re xeber daye. Lê wana ew yek gudariya kurê Xwedê nekir, gudariya pêxembera nekir. Xwedan şêwirî wekî kurê xwe yê tayê tenê bişîne, ne ku bona min yan bona te tenê, bona temamiya dinyayê kî ku ew wî qebûl ke, heqiya wan hebe bibine zarê Xwedê. Xwişk biramno, em şikiriyê bidine Xwedê, wekî Xwedê mecalê digere, Xwedê riya digere, wekî rihê însên xilas ke, lê însan vê yekê de awa gotî, gura dengê Xwedê nake. Îro tu te xebera Xwedê te re tê gotinê, dilê xwe ber xebera Xwedê veke, wekî têkeve nava dilê te, tu şabûnê bivînî, şabûnê vê dinyayê de xwişk birano. Çimkî rêkeka dinê tune, xilasbûneka dinê tune, bi navekî dinê, navekî dinê re nehatiye dayînê, tenê bi navê Îsa Mesîh re xilasbûn tenê Îsa bi navê wî re hatiye dayînê. Wekî em îro dilê xwe vekin xwişk birano. Wekî îro Xwedê têkeve nava dilê me, wekî nava dilê me de şayî bê kirinê. Em şikiriyê bidine Xwedê, em razî bin ji Xwedê, wekî Xwedê pêş da, pê pêxembera kal bavê me re xeber daye, lê geleka gudariya wî dengî nekiriye. Lê îro ev yek me re hate gotinê, îro ev yek ber me hate vekirinê vî zemanî de ku îro me re dengê Xwedê hat, ev çi ku pêş de hate xwendinê, çi ku we îro ez dîsa wî cî bixwînim xwişk birano. Çawa ez dixwazim fikrê rast bigîme xwişk birayê xwe û fikra çi ku dilê min de heye ez ewê fikrê dixwazim ser hev de bînim. Bi vê yekê gere em hê gelekî guh bidine wan tiştê ku me bîstine wekî em ji rêya Xwedê nekevin. Xwedê gelek cara tevî me xeber daye lê em nebêjin wekî em zanin. Dilê xwe de nefikire wekî tu zanî yan ez zanim. Hê gelekî gele lazim e guh bidine gotinê Xwedê wekî ji riya Xwedê nekevin. Çimkî her roj Xwedê tevî me xeber dide. Her deqe Xwedê tevî me xeber dide. Xwedê nava nivîna de cê paldayî tevî însên xeber dide. Metrefa Xwedê, armanca Xwedê awa gotî nêt meremê Xwedê ew e wekî ruhê însên xilas ke xwişk birano. Em şikiriyê bidine Xwedê, cîkî jî ez dixwazim bixwînim, ew serhatî dîsa Îsa Xudan got, Mizginiya Lûqa serê 16 de. Ew ê serhatiyê em gelek haş pê hene, gelek ku îro hûn dibên haş vê serhatiyê hene xwişk birano. Mervekî dewletî hebû û çavê wî çavê mervekî dewletî hebû û yekî kesîbekî feqîr hebû ber derê wî. Yê feqîr ha kitêbê de nivîsare û çavê wî bermayê sifirê dewletî dima ku dixwast kurmê xwe bişkênanda. Seh jî dihatin birênê wî dalastin. Roj hat feqîr mir, mileket ew bire cem Birahîm. Yê dewletî jî mir, defin kirin. Dibînin xwişk birano, wekî ew ê feqîr mir, mileket ew bire cem Hemêza Birahîm, bire ezmana, bire cem Birahîmê bavê me, bav eşîrê me. Divê lê yê gava yê dewletî mir, ew birin û defin kirin. Roj hat feqîr mir, mileket ew birine cem Birahîm, yê dewletî jî mir, ew defin kirin. Gava yê dewletî diyarê mirya da, heye diyarê mirya, diyarê mirya da cefa dikişand, serê xwe bilind kir, ji dûr ve Birahîm dît û Lazer hemêzê da. Ewî dengê. Ewî deng dayê û gotê, Bavê Birahîm, li min were remê, Lezer bişîne, çimkî ewî Lezer ber derê wî bû, Lezer bişîne ku serê tiliya xwe avê dake, birî bîne zarê min şilke, çimkî ez kûra vî agirî de dişewitim. Lê Birahîm gotê, Lawo, bîne bîra xwe, Ku te qenciyê di para xwe nava zemanê emrê xwe de standine, lê Lazer zelûlî kişandiye. Niha jî dilê wî li vir rehet dibe, lê tu nava cefayê xwe de yî. Û û pêştirî vê yekê jî gelîkî bêbinî nava me û nava we de ye. Ne yê vir dikarin derbazî cem we bin, ne jî yê wir dikarin derbazî cem me bin. Ez ser vê xeberê dixwazim bisekinim xwişk birano. Çawa yê dewletî got Lazerê ber derê min bişîne bira tiliya xwe avê dake bîne ser zarê min xe çimkî ez li vir dişewtim. Cawa Birahîm jê re aha got. Paşê xebera 20 hefta da hingê ewî gotê Bavo, bavo, wekî isa ye. Ez hîvî ji te dikim. Tu ewî bişîne mala bavê min. Çimkî pênc birayêt min jî hene. Bira here, temiyê bide wan, wekî ew ji neyn, ew jî neyne vî ciyê cefa. Lê Birahîm gotê, Mûsa û pêxember wir hene, bira gudariya wan bikin. Dibînin her sê cih jî ku me hate xandinê, wekî Mûsa û pêxember were hene, bira gudariya wan bikin. Gelek cara û gelek cûre Xwedê pêş da pê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Lê kal bavê me gelek cara gudariya pêxembera nekiriye. Xwedan van rojê axiriyê de pê kurê xwe me re xeber da, kîjan kire xaywarê her tiştî, bi kîjanî jî dinya, erd û ezman efirandiye. Em wî Îsayî dihebînin xwişk birayê min. Em şikiriyê bidine Xwedê, wekî Xwedan îro eva mizginiya xêrê ber me vekiriye. Ji me her kes, em ku îro dibihên, hê gelekî guh bidine wan gotina, wekî em ji riya Xwedê awa gotê ji îlacê nekevin xwişk birano. Çimkî mizginîk heye ku îro mizginiya temamiya topa dinyayê de tê gilîkirinê, tê teglîfkirinê. Awa gotî tu teglîf kirê şaya kurê xwe, tu teglîf dikî bona şayê wekî bên têkevine mala şayê. Isa jî rojek heye wekî wê roja xilasbûna vê dinyayê be em nizanin. Em nizanin wê çi çax bibe, lê xebera Xwedê me hîn dike divê hişyar bimînin, dua bikin, çimkî hûn nizanin dizê kîjan şevê bê têkeve malê. Gava xayê malê zanibe dizê kîjan deqê têkeve mala wî, wê hişyar bimîne, nobedariyê lê bike, wekî miqatî xwe be diz ney mala wî dereve neke xwişk-birano. Çimkî Xwedanê me temyê li me dike, wekî Xwedan van rojê axiriyê de pê kurê xwe me re xeber daye. Ku kîjan kire xaywarê her tiştî. Em şikiriyê bidine Xwedê, em razîbûnê bidine Xwedê. Me nama Îbraniya xwend, nama Îbraniya de serhatiya wê pêşgotina înstîtûtê dixwazim du xebera bixwînim û em ê dua bikin ser hev de bîne. Nav nivîsarê vê namê îro ne eyan e. Navê nivîsarê nama Îbraniya kitêbê de nivîsare ew ne eyan e. Gelek zane şikê dibin ser Apollo. Ser Apolloyê bira wekî yan çiye Apolloyê birê me ev nama nivîsiye. Isa jî ne eyan e eva nivîskarê nam nama xwe kîjan civînê re nivîsiye. Lê bi vê nama xwe berbirî komeka bawermenda dibe. Awa gotî bi vê namê Berbirî nivîsarê komeka bawermenda dibe ku îro ez û tu ne xwişk birayê min e şîrin. Dilê xwe ber xebera Xwedê vekin. Wekî îro em nebêjin eva rêke nû ye yan çi ye teze Xwedênas hatine dinê me re xebera Xwedê dibêjin. Na xebera Xwedê pêş de Xwedê pê Pêxembera kal bavê me re xeber daye. Me serhatiya yê dewletî û yê feqîr jî xand. Wekî yê dewletî nava emrê xwe ye rojê xêr xizna xwe ye vê dinyayê de dida derbaskirinê. Gava mir ewa defin kirin. Gava yê feqîr jî mir milyaket ewa birine hemêza Birahîm Xelîl. Divînî wekî ewî Ewî diyarê miriya de çavê xwe vekir û dûr ve xulamê ber derê xwe dît û gotê de bêle bira bê tiliya xwe avê dake neqit kav ser zarê min dake çimkî ez li vira dişewitim. Heye xwişk birano ez bona vê rastiya Xwedê aqaskî çav birayê we tevî hev de em bifikirin wekî eva ne rêka nû ye eva berê de jî Xwedê tevî me xeber daye aqaskî lazim e wekî em guh bidine wan gotina û Îsa jî bû xaywarê her tiştî û bi wî jî erd û ezman afiriye. Divînî Xwedan pê pêxember. pêxembera tevî kal bavê me xeber daye. Dibênî Xudan gelek keremet kirine, gelek tişt kir, tiştê qenc kirine wekî rahê însên xilas ke. Lê îro tê bijî ez bi femîna xwe ye merva tê ye ser vê dinê, ez difikirim min tirê eva riya teze îro me re hatiye dayînê. Eva riya gotinê, eva riya teze nîne, eva Xwedênasî teze nîne. Xwedênasî berê de hebûye. Em dua bikin wekî te îro 20, wekî te îro xebera Xwedê 20. Em dilê xwe vekin tevî hevdu, em bona hevdu dua bikin wekî em qenc bin xwişk birayê min e şîrin. Em razîbûnê bidine Xwedê, bira şikir be navê Xwedê. Amîn. Xwedê min ê ezmana, Bavê ezmana ku tu hêjayî şikiriyê. Tu dilê her kesî te ve eyan e, dilê însên, Xudan. Çimkî ev çi ku îro hate gotinê, ev pêşiyê min re hate gotinê. Ew çi ku îro ez dibihêm, hê gelekî guh bidime wan gotinê te, Xudan. Çimkî ez bar dikim ew Rehê Pîroz xeber dide. Hê gelekî guh bidimê, wekî ji riya te nexalifim, ji îlacê nexalifim, Xudan. Çimkî tu hatî wekî ruhê însên xilas kî. Tu mecalê digerî Xudan. Tu naxwazî yê girtî kelê de bimîne. Lê tu dixwazî ewî ji wî kelê derxî Xwedayê min û têkî nava azaya xwe tevî pîrozê xwe Xudan. Şikir navê te, çimkî te me re ezman soz daye. Te me re werê jorin soz daye. Te got bira dilê we neqilqile. Xwedê bawer bikin û min jî bawer bikin. Ez diçime mala bavê xwe, cem bavê xwe û ez çim we re cî hazir kim. Ez ê dîsa bêm, we bibime wê derê, kî derê ku ez ê bim hûn ê jî li wir bin. Şikir ber navê te, wekî te wetanê ezmana me re soz daye. Wetanê me yê ku naka çavê me nabîne Xwedan, lê bi bihariya xwe em vê yekê dibînin. Em dibînin wekî tê zûtirekê pê bêy pey bûka xwe, bêy pey civîna xwe, çimkî civîn bedena te ye, çimkî tu civîn cimeta te ye Xwedan, tu bona bedena xwe tu xwe xwe xem dikî Xwedan, tê zûtirekê bêy û me wergihastîkî bibî wê derê, kî derê tu yî em ê jî li wir bin. Şikir be navê te, kê ku îro vê xebera te dibê, bira xebera te yê pîroz dilê wan kebe Xwedan. Tu hazir ke wan, çimkî tu naxwazî mirina gunehkara jî Xwedan. Tu mecalê digerî, wekî yê kelê de, kelê de nemîne, girtî nemîne. Şikir navê te, isa ji wedê xwe yî mayîn em tesmîlê te dikin. Wedê xwe yî mayîn tu dilê me zanî Xwedê can. Şikir be navê te, bona miletê xwe jî dua dikim. Bona miletê me tu were remê Xwedan. Wekî îro Xwedan gelek te nas nakin. Gelek rastiya te nizanin. Çimkî te got hûn ê rastiyê nas kin û rastiyê wê aza ke. Tu xwe ber ji miletê me ve bide vekirinê jî Xwedan. Me jî têke xizmetkar nefsê me. Wek em kêrî bin, kêrî miletê xwe bên, kêrî xwişk birayê xwe bên, kêrî wan kesa bên yên ku tariyê de ne û te nas nakin. Şikir navê te ta dibin ber te, ber rastiya te, ber emrê te, ber xwedêtiya te, ber qewata te, çimkî her çok wê ber te bitewe û navê te îqrar kin, bêjin Îsa Mesîh Xwedan e, bona rûmeta Bav Xwedê. Em ber te ta dibin Xwedan, xwe mikur tên wekî em însan in, wekî em meriv in, wekî em bêyî te bê qewat in, tu qewat î lê em e sist in, tu Xwedê yî em meriv in. Tu her tiştî zanî lê em tiştekî nizanin Xwedan, em bêy qirara te, Xwedan qewatê bide wekî bêy qirara te tu tiştî nekin, qirara te re razî bin, emrê te bînine sêrî, nava hezkirinê de bijîn, xwişk birayê xwe hez bikin, wekî nava mirinê de neçin Xwedê min ê şîrin. Şikir navê te, Bav ku Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa. Dem baş guhdarên me yên hêja, aştî û kerema Xudanê me li ser we hemûyan be. Erê îşev ez dixwazim li ser wê yeka ku Xudan çawa ez xilas kirim û çawa li min geriya û ez dîtim, ez dixwazim piçekê ji we re bipayivim. Lê ez şa me ji ber ku ez ê ne li ser kirinên xwe û ne li ser wê yeka ku min dikarî çi bikira û ez dikarim çi bikim bipayivim, lê ez ê li ser wê yeka ku Xudanê me dikare çi bike û çi kir ez ê li ser wê yekê bipayivim. Çimkî eger ez li ser wê yeka ku ez dikarim çi bikim an min çi kir û min dikarî çi bikira ez bipayivim an ser yekî din, Hingê ez ê derewkar derkevim, lê li ser kirinên Xudanê me û li ser hêza wî û li ser karîna wî tevahiya dinyayê li ser bipayive, dîsa ew dikare hê zêdetir û hê bêtir bike. Navê wî pîroz be. Beriya ku ez dest pê bikim, ez dixwazim du sê payva dua bikim. Xudanê me Xilaskarê me Îsa Mesîh. Ez spasiya te dikim ku tu li yekî mîna min windabûyî, geriyayî û te ez dîtim û daxwaza te ji bo xilasiya tevahiya mirovên dinyayê ye. Û te got, Bavê we li ezmanan naxwaze yek ji van biçûkan winda bibe, lê belê ew dixwaze hemû xilas bibin û bikevin padîşahiya ezmanan. Em pesnê te didin, ez ji te dixwazim ku tu alîkariya min bikî, îşê ez bikarim ser wê yeka ku çawa te ez xilas kirim, Bipayivim û ji xwîşk û birayên xwe, ji temaşevanên xwe re bikaribim bînim zimên. Ji ber ku bê alîkariya te bi rastî em nikarin tiştek qenc bikin û bêjin. Belê bi tenê em dikarin bi rêberiya ruhê te yê pîroz bikin. Bi navê te yê pîroz ez dixwazim û ez dixwazim te hemû temaşevanên me jî pîroz bikî, tu alîkariya wan bikî, tu hiş û dilê wan vekî ku ew hêza te nas bikin. Û ji bo jiyana herheyî bikaribin bên ba te û ji aliyê te ve bên rizgarkirin Xwedanê me. Bi navê te ez dixwazim. Amîn. Ey guhdarên hêja, ez jî mirovekî windabûyî bûm. Û niha ez ê ji Encîlê çend payva bixwînim, em ê bibînin ku Xwedanê me Îsa Mesîh li ser wê yekê çi dibêje. Erê ez ê ji Encîla Lûqa deriyê nozdehan ji hejmara yekê û heta ya dehan bixwînim. Îsa ket Erîhayê û di bajêr re derbas dibû. Zilamekî li wir bû ku navê wî Zekayos bû. Ew serekê bacgiran bû û dewlemend bû. Wî dixwest ku Îsa bibîne ka ew kî ye, lê ji ber ku ji ber elaletê nikaribû çimkî bejna wî kin bû. Îcar ew di pêşiya wan de bazî çû ser dareke hêjîra berjik ku Îsa bibîne, çimkî ew ê di wê riyê re derbas bibûya. Û çaxê Îsa hat wî cihî, li jûr nêrî û jê re got, Wa Zekayos, bilezîne were xwarê, çimkî divê îro Ez li mala te bibim mêvan. Wî lezand hat xwarê û bi şahî Îsa anî mala xwe. Hemûyên ku ev yek dîtin kirin pitpit û gotin, Ew li ba mirovekî gunehkar bû mêvan. Lê Zekayos li pêş hemûyan rawesta û ji Xudan re got, Ya Xudan, vaye ez nîvê malê xwe didim belengazan û eger min ji kesekî. Bi neheqî tiştek standibe, ez ê çar qat lê vegerînim. Û Îsa jê re got, Îro xilasî gihîştiye vê malê, çimkî ev jî kurekî Birahîm e. Ji bo vê yekê Kurê Mirov hatiye ku li yê wendabûyî bigere û wî bibîne. Erê guhdarên hêja, ez jî bi rastî mîna Zekayos yekî windabûyî bûm. Pêşî ez dixwazim belkî bi çend peyvan xwe bidim naskirin. Navê min Cemîl e û ez di gundikê Şirnex, di gundekî biçûk, gundekî şeş-heft mal de çêbûm. Û ez qet neçûme dibistanê jî, zaroktiya min bi şivantiyê û xortbûniya min jî bi rêncberiyê yanî bi kirinên kar û xebatên giran derbas bûye. Lê tiştek di hundirê min de hebû. Ji biçûkahiya min ve min li ser Îsa Mesîh bihîstibû û tirsa Xwedê di hundirê min de hebû. Min bihîstibû ku Cenet jî heye û dojeh jî heye. Û ez ji xwe re difikirîm, min digot, Ax, divê ez qet xirabiyê nekim da ku ez neçim agirê dojehê. Lê divê ez tevahiya jiyana xwe de bê guneh bijîm. Lê ka ma gelo mirovek heye ku bikaribe bi hêza xwe ya mirovî tevahiya jiyana xwe de bê guneh bijî? Mirovek wisa tune. Payva Xwedê jî dibêje, Tu kes tune ku li Xwedê digere û yê ku qenciyê dike yek tenê jî dibêje tune. Yanî yek tenê tune ku guneh nekiriye û emrên Xwedê neşkênandine. Û ez jî yek ji wan bûm. Ez digeriyam û min gelek caran di nanê xwe diçêrikandin, min digot ez êdî qet guneh nakim, lê mixabin guneh di hundirê min de bû. Û wisa roj bi roj ez mezin bûm, emrê min bû 14-15 salî û êdî hemû xwestekên guneh jî di hundirê min de roj bi roj mezin dibûn. Min dixwest ku ez qet guneh nekim û çiqas dihat xwestekên guneh di hundirê min de hê meztir dibûn û min ji xwe re digot gelo ez ê çi bikim? Û min digot ez ê çawa, ez çi bikim? Ez tiştekê jî nizanim û em di gundek biçûk de ne û em ser tu tiştî jî nabihîsin. Lê hingê hesretek ketibû dilê min ku ez xwe bi xwe, ez ji ber xwe wisa ji vir û dera hej xelkê bipirsim û xwendin û nivîsandinê hîn bibim. Û bi rastî şikir ji Xwedan re bi alîkariya wî ez hînî xwendin û nivîsandinê bûm. Û lê belê ez dikarim vê gelek tişt hene ez naxwazim dirêj bikim, ez dixwazim vê bêjim, ez ji ber ku di gundekî biçûk de û tu derfetê min nebûn û min nekarî ez herim dibistana û filanan jî gelek hesreta min hebû ku ez bixwînim, min jî mîna mirovên din bixwenda û ez gelek tişt li ser dinyayê hîn bibûma, lê derfeta min nebû hingê çi ji min dihat, min her tişt Bi xeyalên xwe çareser dikir. Ez mirovekî, ez dikarim bêjim ez mirovekî xeyalperest bûm. Her tişta ku dihat dilê min û ez li ser difikirîm, min di xeyalê xwe de min riyek didît, min çareser dikir. Lê tiştek hebû, dengek dihat dilê min û digot tu bimrî tê kû ve biçî? Min qet nedikarî ez bersiva vê pirsê bidim. Ez difikirîm min digot temam vaya ez mezin dibim. Siba pê ve ez jî mîna her kesî ez ê bizewicim û zarokên min wê çêbin û piştre rojek wê bê ez ê pîr bibim û ez ê bimirim. Ê çaxê ez wisa difikirîm dîsa dengek dihat ê digot ya tu bimirî tê kû ve biçî. Min dikir û nekir min nedikarî ez bersiva wî dengî bidim, bersiva wê pirsê bidim. Her tiştê din min bi xeyalê xwe çareser dikirin, lê ev pirsek wisa bû, ev di ser hişê min re bû û di ser hêza min re bû û ev pirsa, ev pirsa ji aliyê min ve nedikarî bihata çareserkirin. Û ez ji xwe re difikirî min digot divê ez çi bikim, divê ez qet guneh nekim. Ez diçûm ber deviyekê disekinîm, çaxê wisa şivan bûm, bar pêz bûm, ez ber deviyekê disekinîm, min dua dikir, min digot ya Xudan ji îro pê de ez tobe dikim, ji îro pê de êdî ez qet gunehekî nakim. Ji ber ku min digot ez guneh bikim piştî ez bimirim ez ê biçim dojehê. Ê ya biçim dojehê ma heta heta ez ê çawa li wê dê bidomînim. Û min digot ez qet guneh nakim. Lê carna mehekê belkî carna du mehan min wisa xwe digivaşt ma ew dikir û piştre dîsa min gunehek dikir, min payvek ne li ser rê digot, min sixêfek dikir yanî çêrek dikir, min digot way li serê min min dîsa toba xwe şikênand. Û bi vî awayî vê yekê berdewam kir û ez fikirî min got li gundê me mesîhî tun in û em li ser Îsa Mesîh jî tiştekê nabihîsin, lazim e em herin ciheke ku cihekî ku mesîhî lê hebin, Încîl bê xwendin, em gelek tiştan li ser Îsa Mesîh hîn bibin. Min rabî zorî li mala bavê xwe kir. Ez gelek dirêj nakim, mesela me pir dirêj e. Min zorî li bavê xwe û li diya xwe û li hemû maliyê xwe kir. Ez kurê didoya bûm di malê de. Birayekê min ji min meztir hebû yên dî hemû. Em em heft bira û xwîşkek bûn. Yek ji min meztir hebû yê dî hemû ji min biçûktir bûn. Û min got wan min got hewa bivêjî û hewa nevêjî ez ê ji vî gundî herim, ez ê herim bajarek min bihîstiye navê wî Midyat û li wê derê Mesîhî hene û dêr hene û Encîl tê xwendin û ez ê herim wê derê. Û carekê min xalê xwe jî bi xwe re bir min got were wî bajarî nîşan min bide, xalê min min re hat em çûn û min ew bajar dît, em çûn dêrê, min dît dêrê de wisa moma pê dixin, Wa lamba pê dixin û ditemirînin û keşe radibe we'z dike û ewqas adet û ewqa filan û bêvan û ewê dî û teferruhat hebû. Min digot ma xwe ne evên he hêj niha ve vaya wê di cenetê de ne. Min digot ez bigihîjim vê dê xilas her tişt temam. Û wisa têhn û birçî bavê min got em ê çawa serê zivistanê bû payîz bû meha yazdeha ya salê bû sala 1965an meha yazdeha bû. Min got hewe divê werin û hewe divê newin, ez bi xwe ez ê herim Midyatê. Ez rabûm, min xwe ew kir, min xwe kar kir, bavê min got ma ez ê apê min û hemû gundî hatin û min re xeyidîn, got tê kû ve biçî, tê vî gundî xirakî û filan û bêvan. Metka min hat got tu biçî, tu çi heqê te li vî gundî heye, tu bavê xwe û birayên wî ji hevûdû diqetînî û filan. Min got metka xwe, min got metkê tu dibînî bi rastî ev kujîlên, ev Zikê xaniyê me hemû bibe zêr, dîsa ez ê herim ji ber ku ez li tiştekê digerim. Ez li tiştekê digerim, min got bavê min û diya min û birayê min ne mecbûr in bên lê ez bixwe ez ê herim. Meta min li min nêrî got here Xwedê ne bi te re be. Min got tu çi bêjî bêje ez ê herim. Bavê min jî rabî qebûl kir, hemûyan qebûl kir, serê wê ji vistanê em rabûn, em ji gundê xwe çûn Midyatê. Bajarê piraniya wî ew bajar kêm û zêde hingê 1000 mal bêhtir bûn. Tu dikarî bêjî ji 95% yanî ortodoks bûn, mesîhî bûn û belkî ji 5% jî misilman bûn. Ê çaxê ez çûm min ew dêre dîtin wa min got ez êdî ketime ez ketime di beheşta Xwedê de. Ez çûm min berdewam kir û were têhn û birçî ez diçûm dêran ez diçûm min hemû ew adete tişta ji min dihat min pêk danî lê dîsa jî ew tiştê ku ez lê digeriyam ew bextewarî û ew yeka ku min dixwest ez qet guneh nekim Ew yeke min wê derê jî nedît rastî tiştê min wê dê dîtîn û tiştê ez lê geriyam ji hevûdû cihê bî. Min dît ew mirov jî mîna wan mirovên din ew jî çêran dikin, ew jî gunehan dikin, ew jî derawan dikin. Waw min got ev mesîhî jî qey derawan dikin, ew jî gunehan dikin. Ez fikirîm min got bi rastî ev jî vê jî ez têr nekirim. Tişta ez lê digeriyam ne ev bû. Û hingê dîsa roj bi roj çiqa hat ew berz ew ew deng û ew pirsa dihat dilê min û min dikir û nedikir min nedikarî ez bersiva wê pirsê bidim tu bimirî tê kû ve biçî. Min nedikarî ez bersiva wê bidim. Û min dizanî jî ez gunehkar im. Carna min ji xwe re digot, min digot yaw ez gunehkar im lê ez çi bikim gelo ez çi bikim? Min got ez dinêrim ez hawîrdora xwe dinêrim. Ez dinêrim hemû mirov kêm û zêde mîna min ji min jî xirabtir in. Carna min ji xwe re digot min digot ya heye yek hebe here biheştê ez yê di duyan im. Ê ma ez ê çi dî bikim? Lê bi rastî jî dilê min nerehet bû û roj bi roj, roj bi roj ew ew denge, ew pirsa çaxê dihat ez bêhtir diqehirîm. Wisa êdî ez bûm emrê min bû 21 salî çaxê em ji gund derketin ez di navbera 19 û bîstan de bûm emrê min bû 20 salî û belkî 20 û 20 sal û nîv filan û bavê min got em ê keça filan keç te re bînin û em zewicandin em zewicîn û dîsa jî ez nerehet bûm û dîsa jî wê pirsê dev ji min berneda. Min gelek tişt heyalên xwe de, hişê xwe, filanê xwe, gelek pirsgirêkên dijwar min di hişê xwe de çareser dikirin, lê dema dûr dihat vê pirsê min qet nedikarî ez tiştekê bikim. Rojekê, rojek ya lehdê bû, birayê min yê ji min meztir daket sûkê yanî daket bajêr û ber îvarê vegeriya hat mal. Min ê rîj min re got, got yaw îro min mirovek dît, mirovekî pir balkêş bû. Min got mirovek çawa bû? Got yaw mirovek wisa kitêba pîroz destê wî de bû û çend xort li hawîrdora wî bûn û ji wan re li ser kitêba pîroz digot. Ji xwe heta hingê erê min kitêba pîroz min re hebû, ew bi sala bû min dixwend, lê çaxê min dixwend jî xwendina min jî ne ewqas hêzdar bû. Ez zû diwastiya min dev jê berdida û min tiştî jî jê fêhm nedikir. Û hevalê gê me jî hebû, navê wî Gelê, bi rastî jî ewî gele alîkariya me kir. Hezkirina ku wî nîşan me da, ez dikarim bêjim heta niha jî min hezkirina ewqas germ, ewqas dirist û ewqas ewqas yanî kûr min bi mirova re kêm û zêde ez dikarim bêjim min nedîtiye. Ewqas birayek hêja bû, lê dîsa jî min gelek tişt fêhm nekiribûn. Lê çaxê birayê min ew tişte got, ji min re bû meraq. Min got eseh ev heftiya pêşiya me roja lehdê ez ê dakevim, dakevim meydana bajêr û ka ew mirovek kî ye, ez ê wî bibînim. Û bi vî awayî ez daketim û bi rastî jî min dît. Min dît mirovek wê tê, çend xort wê wê li dora wî ne û kitêba pîroz destê wî de ye, ez jî çûm beşdarî wan bûm. Min lê nêrî û got werin, werin xortno werin em herin nav rezan piçekê dua bikin. Ez jî bi wan re çûm, em çûn rûniştin me herekê tişt kir, tiştek got dua kir ê min got ez jî ji xwe ve ez mirovekî qenc im divê ez jî dua bikim. Min jî çend peyv wisa dua kirin. Ewî ji min re got got ne ew duayê we bi ezberkirî lê her kes çi bê hişê we hûn çi bixwazin bêjin wê tiştê ji Xwedê re bêjin. Min jî çend peyv dua kirin lê tişta di hişê min de ev bû, min li wî zelamî dinêrî, min didît şahiyek di rûyê wî de ye û hingê ez fikirîm yaho min got tiştek vî zelamî re heye ev min re tune. Heta niha ev qas ez ji xwe re dibêjim ez mirovekî qenc im, ez wisa me, ez wisa me lê bi rastî jî ev mirove he mirovek cihê ye, tiştek di hundirê wî de heye, şahiyek di rûyê wî de heye ew bi min re tune. Ji ber ku heta hingê ew mirovê min dîtin kêm û zêde mîna min bûn, hin ji min xirabtir belkî camêrê ji min çêtir jî hebûn. Lê ev ê he evî mirovî tobe kiribû, ji nû ve çêbûbû, ruhê pîroz standibû, çaxê min dît, min zanî ew tiştek cihê bûyê re heye. Êdî hingê tirsa Xwedê ket hundirê min. Min ji xwe re got wey gidî, min got tu, tu dirî, min got tu wisa xwe nîşan didî. Min got ev zilamê he çaxê bimire wê biçe padîşahiya ezmanan, wê biçe bihiştê, lê çaxê tu bimirî tê biçî dojehê, tê winda bibî. Û tirsa Xwedê ket hundirê min, ez wisa tirsiyam ez îvarê li mal vegeriyam, meha heştan bû. Havîn bû meha heştan bû, sala 1968an, meha heştan bû. Ez vegeriyam mal, wisa terasek ya me hebû, ez hilkişiyam, min digot niha ev teras wisa wê ji hevûdu vebe û wê min daqurtîne, wê min dabelîne ez ê herim, herim dûjehê. Ew qat tirsiyam û dilê xwe de min got, min got çara min ev e, ez ê îşê tevahiya dilê xwe bidim Xudan, heta niha min ji tevahiya dilê xwe tobe nedikir, ez gunehkar im, hek ne Xudan min xilas bike, Bi van tiştan û bi van bi van bi vê yeka ku ez wisa xwe nîşan didim ez xilas nabim. Bi van adeta jî. Pêşî min nizaniya ew adet vale na bi rastî, min digot bi va adeta ev jî tiştek di van de jî heye, lê wê şêvê çaxê ew tirs ket hundirê min, dinya hemî bihata ji min re bigota tobe neke, min ê bigota ez ê tobe bikim, hewe divê min bikujin, hûn çi bixwazin bikin ez nika bisekinim. Ez ketim hundirê oda xwe bi wî dilî ve, bi wî dilê wisa wisa germ û ewê dî, ez çûm ser çokan û min gazî Xwedan kir, min got ya Xwedan min xilas bike ji vê dinyayê, ji vê pirsê, ev pirsa ku tê dibêje tu bimire tê kû ve biçî, min ji vê yekê xilas bike, min ji dojehê xilas bike, min tiştek ji vê dinyayê navê. Bi rastî jî Îblîs her çiqas çi fikir anibe ber dilê min gotibe ma tê dev ji filan tiştî jî berdî, ev pirsgirêka te he, tu ji filan tiştî hez dikî, tu filan tiştî dikî, ez hingê stranbêj bûm jî. Tê vê û vê tê dev ji van tiştan hemûyê berdî, min got ez ê dev ji hemûyan berdim, bi tenê Xudan min xilas bike. Çaxê me ew biryar da xwîşk û biran û Xudan, Xudan hat, hat ser min re belkî nêvbera min û wî de min digot belkî bostik maye. Û yek ket hundirê min, di hundirê min de dipayivî digot bêje, ewî tişt anîn bîra min, min dua dikir, yekê digot bêje, filan tiştî bêje, yekê digot ez dibihîsim. Ya min ji xwe re got, min got ev ne ez im. Bi rastî jî ev ne ez im. Yek di hundirê min de dipayive, yek ser serê min re dipayive, dibêje ez dibihîsim û min dilê xwe rehet kir, min dua kir, di wê wê gavê de wî çaxê wisa min dua dikir. Û me hemû tiştê xwe, barê xwe danî ber lingê Xudan. Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, min dît tiştî ji ser pişta min ket, barî ji ser pişta min ket, mîna çiyayekê, min çiyayê Axrî çend cara dîtiye, em bêjin mîna çiyayê Axrî tiştî ewqa giran, ewqa mezin, barî wisa ser pişta min gindirî. Şahiya ket dilê min birano, xwîşk û birano, ez nikarim bi zimanê mirovan şirove bikim, nayê şirove bike, şirovekirin. Ruhê pîroz hat dilê min guhert, şahiya ket dilê min, ez şahiya ket dilê min nayê gotin, nayê gotin. Û wê şêvê wisa bi şahî ez şa bûm, min pesnê xwe dan dan, min şikir kir, wisa di wê şikriyê de ez bi wê şahiyê razam. Ez wê şahiyê razam bo sibe, sibî ez rabûm ez derketim ser wê terasê, ji xwe diviya ez biçûma xebatê dîsa ez xebatkar bûm hingê, ez fikirî min got ya padîşahiya ezmana cennet wê hatiye raserî serê me, çi çi pêwist e ez herim xebatê êlê min got dîsa lazim e ez herim. Min wisa nêriya min got her tişt hatiye guhertin. Her tişt hatiye guhertin. Min got ne pêwist e, ne pêwist e êdî em bişixulî jî ji xwe lazim e niha em herin. Ez fikirî min got hema a niha Xudan rahaşta min û ez biçûma çengê min baskê min çêbûna û ez bifirîma biçûma ezmanan çiqas ji min re xweştir bû. Lê min got hê ez niha di vê dinyayê de me ez çi bikim. Ez ew Cemîlê berê ewqas li ser dewlemendiyê difikirî, min digot ez ê dewlemend bibim, ez ê bi vî awayî dewlemend bibim, ez ê qesrekê çêkim, ez ê qesrek wisa çêkim, xelk ji dûr ve nîşe hevûdû bidin. Wisa min xwe di heyalê xwe de her tişt çareser dikir û ez ewqas li ser ser tiştê wisa difikirîm. Bi rastî ez ji we re dibêjim hingê hemû zêr û zîvê dinyayê, hemû pere, ew Cemîlê berê ewqas wisa pozbilind bû, ewê dî bû, bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim hemû li ber çavê min bûn mîna zibil, mîna zibil. Min got perê dinyayê, zêr û zîvê dinyayê zibil in, ve padîşahiya ezmana cenet hatiye ra serî serê me, êdî pere ji çi re ne, mal ji çi re ye, filan tişt çi re ye. Û ez hingê zewicî bûm jî û zaroka me ya pêşîn jî çêbûbû, lê dîsa dinya di çavê min de bû wek zibil. Êdî min ew heval, ew hevalê min digot ew hezkirin wisa nîşanî me dayî, min dît. Çimkî ew ê ez dibêjim ew çend roja ma û ew vegeriya dîsa çû Stenbolê, ew Stenbolê hatibû. Min jê re got, min got birayê gelê, min got ev e, ev e em xilas bûne êdî, êdî ne lazim e em bimînin di vê dinyayê, çima em naçin ezmanan? Êdî ew pirsgirêk hingê di wê saetê de ji wê rojê û pê ve ew pirsgirêk, ew pirsa ku dihat, Tu bimirî tê kû ve biçî ji dilê min derket, şahiyek ket dilê min, min zanî êdî ez hema çavê xwe bineqînim ez ê herim ezmanan. Ew ewledarî wisa ket hundirê min, êdî êdî ji mirinê wê ve li ber çavê min ronahî bû, min ji wê de heta bi ezmana didît. Beriya hingê bi rastî bi tenê heta goristanê min didît, heta mirinê ji mirinê wê ve min tiştek nedidît. Û wê kêlîkê wisa ez pir, pir, pir şa bûm. Şikir ji Xudanê me re navê wî pîroz be. Ji te ew Xudan Îsa Mesîh bû. Xudan Îsa Mesîh bû li min geriya, ez dîtim, mîna ew bi xwe dibêje, dibêje, Ez hatime li yê windabûyî bigerim û wan xilas bikim, beriya gavekê we dît, me xwest mîna Zekayos. Erê, lê belê hingê Xudan tiştek din got. Got, Ev jî kurekî Birahîm e. Zekayos çawa bû kurê Birahîm? Zekayos dema xist dilê xwe ku ew Mesîh, ew Mesîhê ku li ser hesp, li ser bihîstibû, yek heye li dinyayê de, nexweşan qenc dike, miriyan radike, guhê keran vedike, çavê koran vedike, mirovê gunehkar diçin ba wî wan himbêz dike, mirovê seqet diçin şil û şeh diçin rêve diçin. Her mirov çareseriya her derdî, her tiştî li ba wî heye. Ser wî bihîstibû û dixwest wî bibîne, wî nas bike. Dema wî ev yek xist dilê xwe, Xudan Îsa Mesîh ber wî ve çû û çû û ew dît û jê re got, Îşev ez ê li mala te bim. Erê, belkî hingê li derdora wan bi hezaran mirov hebûn, lê Xudan li Zekayos digeriya, çimkî Zekayos xwest ku Xudan bibîne û wî nas bike. Û Xudan got, Îşev xilasî gihîştiye vê malê. Dema Xudan Îsa Mesîh li Zekayo nêrî, wê nêrîna wî dilê Zekayos guhert û şahî ket dilê wî û hingê çi got? Hingê got, Ya Xudan va ye, ez ê nîvê malê xwe bidim belengazan û eger min tiştek, neheqiyek lekê kiribe, min tiştek ji wan standibe, ez ê çarqet lê vegerînim. Erê hûn dibînin ew Zekayosê ku hingê, ku heta hingê xel dişelandin, fazle bac ji xelkê distand û neheqî li xelkê dikir, niha vêca ew tiştê ku standiye belav dike. Îşte dema Xudan Îsa Mesîh dest dilê mirovan dide, wisa çêdibe. Erê lê belê em çi dibînin? Çawa bû kurê Birahîm? Çawa bû Bû kurê Birahîm, kitêba dîsa di Încîlê de, di nama Galatiyan de, deriyê sisiyan de em dibînin ku li wê derê dibêje, Ew mirovên ku bawer dikin, ew dibin kurê wî Birahîmê ku bawerî aniye. Dibêje Birahîm baweriya xwe bi Xwedê anî û ew bawerî jê re rastdarî yanî selah hat hesêbkirin û ew xilas bû û hingê Xwedê jê re got, Got ez ê hemû netewên dinyayê bi dondana te, bi te, pîroz bikim û ew çi bû? Ew jî ser wê yekê bû ku Xwedê wê ji dondana Birahîm li gor bedenê wê Xudan Îsa Mesîh bişanda û hemû netewên dinyayê Wê bi destê Xudan Îsa Mesîh pîroz bibûna û xilas bibûna. Erê şikir ji Xudanê me re, Xudanê me Xwedayek zindî ye, navê wî pîroz e, ew dikare her kesî xilas bike. Niha dibêjin dinyayê de heft milyar û nîv, nêzîkî heşt milyara mirov hene. Bi rastî eger heşt milyar mirov û heta ne heşt milyar, heştî milyar mirov hebin, Û ji dilek paqij bên ba Xudan Îsa Mesîh û bêjin, Ya Xudan, ez gunehkar im, min xilas bike, ez baweriya xwe bi te tînim. Bi rastî Xudan dikare wa heştî milyonan xilas bike. Navê wî pîroz be. Xwîşk û birayên hêja, li Xudan Îsa Mesîh vegerin. Tiştek din di vê dinyayê de tune ku bikaribe, bi rastî jî ku bikaribe we xilas bike û bikaribe alîkariya we bike. Û dîsa em di Încîla Yuhena de dibînin ku em dibînin ku Xudan Îsa Mesîh li derekê dema elaletek pir mezin hat dora wî civiya û birçî bûbûn. Xudan Îsa Mesîh çi kir? Xudan Îsa Mesîh nan zêde kir. Çiqas ew ew mirov dibêje 5000 mêr bûn, em bêjin bila zarok û jin jî bila 10,000 bin. Yanî em dikarin bêjin kêm û zêde 10,000 mirov bûn. Xudan Îsa Mesîh ji pênc nanan û ji du masiyê piçûk ew mirov hemû têr kirin. Ev yeke di Încîla Yuhena deriyê şeşan de dinivîse û hûn dikarin bixwînin ji hejmara bîst û pêncan heta ya ya bîst û nehan hûn dikarin bixwînin. Bi rastî jî, bi rastî jî Xudan Îsa Mesîh ewqa mirov têr kir û piştre çaxê ji wê derê çû, dîsa xelk çûn lê geriyan. Çûn lê geriyan dema dîtin, gotinê Xudan, ya Xudan, tu kengî hatî vê derê? Xudan hûn dizanin hingê tiştek ji wan re got, payvey got, guhdarên hêja guhdariya vê payvê bikin. Xudan ji wan re got, got bi rastî, bi rastî, Hûn ne ji ber wê yeka we. nîşan û îş karên hêzdar dîtine hûn li min digerin, lê ji ber ku we têr nan xwar û zikê we têr bû, hûn ji bo wê yekê li min digerin. Ji lê ji wan re got, ku ji bo nanê pûç, ji bo nanê ku hûn dixwin û dîsa birçî dibin yê ku derbas dibe, li min negerin, ji bo nanê ku hûn bixwin û heta hetayê pê bijîn, ji bo nanê jiyanê li min bigerin û ez ê Ez ê wî nanî bidim we. Erê guhdarên hêja, Xudan Îsa Mesîh dikare wî nanî bide we. Ewî got, Nanê jiyanê ez im. Û her weha got, Ava jiyanê jî ez im. Û wî ji wê jinika ku li ser bîrê bû, ji wê jinikê re got, Got her kesê ku ji vê avê vexwe dîsa wê tî bibe. Lê her kesê ku ji wê ava ez bidimê vexwe êdî ew tu caran tî nabe lê ew ave wê di hundirê wî de bibe ava jiyanê ji bo ji bo jiyana herheyî wê bibe serkaniyeke ava ku diherike. Erê, erê xwişk û birayên hêja, Xudan Îsa Mesîh serkaniya ava jiyanê pê re heye. Em bi xwe, em ne kanî ne. Em ne serkanî ne û em ne tu tişt in. Tenê em dikarin riya serkaniyê nîşanî we bidin. Serkaniya jiyanê Xudan Îsa Mesîh e. Eger hûn bên ba wî û hûn baweriya xwe bi wî bînin ka çawa Zekayos baweriya xwe bi wî anî, Dema hûn baweriyê pê bînin, hûn ê li gor we'da Xwedê, li gor soza Xwedê bibin zarokên Birahîm yên baweriyê û piştre hûn ê bibin zarokên Xwedê. Hûn ê bibin zarokên Xwedê û Xwedê wê we pîroz bike. Erê, carekê yek dîsa çû ba Xudanê me Îsa Mesîh, navê wî Nîkodêmûs, ev yeke jî di Encîla Yûhenna deriyê sisiyan de dinivîse. Hûn dikarin Encîla Yûhena deriyê sisiyan ji hejmara yekê heta hejmara şeşa heftan bixwînin, hûn ê vê vê bûyerê li wê derê hûn ê vê vê yekê li wê derê bibînin. Hat ba Xudan Îsa Mesîh û jê re got, Em dizanin tu memosteyekî ku ji ba Xwedê hatî. Eger Xwedê ne bi mirovekî re be, ev keramet û elamet û nîşanên karên hêzdar ê ku tu dikî, tu kes nikare bike. Hûn zanin Îsa Mesîh çi jê re got? Jê re got, Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, heta ku mirovek ji nû ve çênebe, nikare bikeve padîşahiya ezmanan. Pardon, ne, got nikare padîşahiya ezmanan bibîne. Hûn dibînin? Heta ku ez ji nû ve wê şêvê, wek ku niha min behsê kir, wê şêva ku Xudan hat dilê min û ez ji nû ve çêkirim, bi rastî heta ez ji nû ve çênebûm, min heta bi gorê didît. Ji lew re ew pirsa dihat û digot tu bimirî tê kû ve biçî, min nedikarî bersiv bida. Lê dema ez ji nû ve çêbîm, êdî min padîşahiya ezmana dît, min fêhm kir padîşahî heye, min fêhm kir Xudan çawa alîkariya mirovan dike. Ji lew re dibêje heta mirovek ji nû ve çênebe, tu çiqa jê re bêjî nikare padîşahiya ezmanan yanî wî cihê ku Xudan lê padîşahtiyê dike û ew mirovên ku li wê derê heta hetayê di padîşahiya wî de bijîn dera ku jiyana herheyî lê tê jiyîn, tu kes nikare vê sirrê fêhm bike heta ji nû ve çênebe. Û piştre dîsa ji Nîkodêmûs re got, Got heta mirovek Ji avê û ji ruh çênebe nikare bikeve padîşahiya ezmanan. Ev jî ew yek e dema dema mirov ji nû ve çêdibe hingê Xwedan mirov himbêz dike, mirov ji Xwedê çêdibe. Ew mirov datîne ber singê xwe hemû hezkirina xwe, hemû rehm û kerema xwe, hemû qenciya xwe datîne ser wî mirovî û ew mirov dibe dibe dibin kur û keçên wî, dibin zarokên Xwedê û hingê ji Xwedê çêdibin. Ne ku mîna mirov ji dayikê dibe wisa çêdibe lê di hundirê xwe de tevahiya zilamê wî yê hundir hingê ji Xwedê çêdibe, rehm û kerema Xwedê tê ser wî û Xwedan wî dike zarokê xwe, wî zarokê xwe hesab dike. Û ji ruh em çawa çêdibin? Ji ruh jî çaxê ruhê pîroz hat ser min, hemû dilê min guhert. Ez ji wa qasên adeta, ji wa qas adetê pûç ez xilas kirim. Dinyayê hemû bigota min, min ê bigota jiyan di va adetan de ye û ez dev ji van adetan bernadim. Lê dema ruhê pîroz ez ji nû ve welidandim, ji nû ve çêkirim, ez ji wî çêbûm, Hingê. Ji ber xwe hemû adet ji hişê min ketin, tiştek nipûn û bîr û baweriyek nipûn û dilek nipûn û ket hundirê min. Ev jî ji ruhçêbûn e. Û hingê hûn zanin çi bi min re çêbû? Bi rastî ez ji we re dibêjim û dibêje heta hûn ji avê av jî peyva Xwedê nîşan dide. Av peyva Xwedê nîşan dide, Pawlos di nama Efesiyan de dibêje, Ka çawa Îsa Mesîh yanî ji civîna xwe, ji dêra xwe yanî ji wan mirovên ku xwe spartine wî ji aliyê wî ve hatine bijartin, ka çawa ji wan hez dike û wan bi şûştina avê yanî bi peyvê, peyva Xwedê, wan paqij dike û wan amade dike, dibêje ji zilaman re dibêje, dibêje hûn jî wisa jinê xwe hez bikin. Hûn wî deriyî bixwînin, nama Efesiya deriyê 50 hûn bixwînin, Hûn ê wê yekê bibînin. Ev jî kelama Xwedê, payva Xwedê jî mîna avê. Çaxê ez ji nû ve çêbûm, xwîşk û biran û ew Cemîlê ku heta hingê dema rûpelek nedikarî rûpelek bixwenda diwasta. Bi rastî ez ji we re dibêjim min ratist Kitêba Pîroz, min ratist Încîlê û min dixwend. Tê bêjî qey hingê mîna nihûka çawa di kompûtên we de ew ew rêze, ew herfe rê ve diçin, wisa li ber çavê min rê ve diçûn. Wisa jîndar bûn ew payve. Min bi eşq û şahî dixwend, mîna mirovekî tî û birçî avê vexwe û xwarinê bixwe wisa min payva Xwedê dixwend û roj bi roj, roj bi roj dilê min tije dikir, roj bi roj ez diguhertim, roj bi roj jiyana min pê dihat guhertin. Ev e, mirov hem ji Xwedê çêdibe û mirov hem ji Ruhê Pîroz çêdibe. Ruhê Pîroz tevahiya jiyana wî diguhere, ji Ruhê Pîroz çêdibe û ji payva Xwedê çêdibe. Payva Xwedê tevahiya hundirê wî tije dike û hiş û bîrê wî tije payva Xwedê û tije ronahî dike. Erê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Ez ronahiya dinyayê me. Yê ku li pay min bê di tariyê de rê ve naçe. Ez pêşî, ez pêşî tariyê de rê ve diçûm. Ji bo wê yekê min nedizanî ez kû ve diçim. Ji bo wê yekê ew pirsa dihat û min nedikarî ez bersiva wê pirsê bidim. Lê çaxê ronahî ez ketim pay Îsa Mesîh, ronahiya wî ket hundirê me, êdî min dizanî ez ê herim ku derê. Êdî ew taristanî çû. Ew dîwarê navbera min û Xwedê de rabû. Êdî heta bi ezmanan min didît. Heta bi ezmanan min didît. Ez jî pêşî, ez jî pêşî mîna Xudanê me Îsa Mesîh ji wan mirovan re got, Got hûn ne ji bo ku wek keramet û elamet û nîşan dîtine hûn li min digerin, lê ji ber ku we xwar û hûn têr bûn hûn li min digerin, lê got ji bo nanê pûç li min negerin, ji bo nanê jiyanê li min bigerin. Ez jî beriya hingê ez li tiştê pûç digeriyam. Lê wê gavê, wê roja ku min dilê xwe da Îsa Mesîh û ew hat jiyana min û ez xilas kirim, êdî şikir ji Xudanê min re ne li tiştê pûç, e li tiştê mayîndar, li wan tiştê ku Xudan wê bida min û heta hetayê wê biman bi min re, tu kesî nedikarî ji min bistanda, ez li wan tiştan digeriyam. Mîna ku Xudanê me Îsa Mesîh dema çû mala du xwîşkan, navê yekê Meryem, navê yekê Marta bû. Marta rûnişt ber lingê Xudan û guhdariya payva wî dikir û dema payva wî bihîst, biryara xwe da ku ez ya vî me, ez ê baweriya xwe bi vî bînim û payvê vî jiyana min in. Û biryar da û ew payve ketin hundirê wê û jiyan dan wê. Û heçî Marta bû, Marta dixwest xwarinê û filanê û vê û vê tiştê wê tiştê çêke, ewê wisa dikir, lê belê ewê vêca ji Xudanê me Îsa Mesîh re got, Ma çima tu ji xwe ji xwîşka min re nabêjî ku bê alîkariya min bike? Ez dixwazim bînim ser vê payvê. Xudan jê re got, Marta, Marta! Tu ji bo gelek tiştan xeman dixwî û tu xwe diwestînî lê hewcedarî bi tiştekê heye, ew jî ew par e, ew pa Meryem ew para ji xwe re standiye ya ku tu caran ji wê nayê standin. Xwîşk û birayên hêja, hûn di vê dinyayê de çi bibînin, çi bi dest bixin, çi qizinc bikin, hemû dinya bibe ya we, eger hûn neyên ba Îsa Mesîh û ew jiyana herheyî nede we, Tu tiştê we tun in, hûn belengaz in. Mîna ku Xudan Îsa Mesîh dîsa dibêje, dibêje mirovek tinê hemû dinyayê bi dest bixe lê canê xwe winda bike, çi karê wî heye? Tu karê wî mirovî tune bi rastî jî. Çima tune? Erê, dinya hemû em bêjin ya wî ye, lê ew bi xwe çi ye? Ew bi xwe mîna hewakê, mîna mûmekê rojekê wê bitamire, wê çi bi xwe re bibe tu tiştî. Lê dema Xudan Îsa Mesîh. Ji ezmanan tiştekê bide we, tu kes dinya hemû bê nikare ji we bistîne. Lê tişta ev dinya bide we, ev dinya dikare ji we bistîne jî. Ji bo wê yekê werin, mîna ku Xudanê me Îsa Mesîh gazî dike, dibêje hemû yên westiyayî û bargiran, werin ba min, nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin û hûn ê ji bo canê xwe rihetiyê bibînin. Werin ba min, ez ê rihetiyê bidim we. Erê xwişk û birayên hêja, Ji barê vê dinyayê yê giran û yê nayê hilgirtin, ji barê dîn û diyanetan, ji barê urf û adetên dinyayê, ew ê ku li ser pişta we hûn bin de westiyayîne û tiştekê jî nadin we, bi rastî tu tiştî nadin we. Hûn ê di bin de biwestin, hûn ê di bin de xuh bidin, lê bi rastî tu tiştî nadin we. Ji bin wan baran derkevin, werin ba Xudan Îsa Mesîh, bila wî barê giran ser pişta we hilîne. Û jiyanê bide we û hingê wê wî tiştî bide we tiştê ku tu care tu kes nekare ji we bistîne û para we wê bikeve padîşahiya ezmanan. Hûn jî li nanê ku Xudan Îsa Mesîh bide we, ew nane wê çawa bide Xudan Îsa Mesîh hat ji bo me hemûyan li ser xaçê bû gorî canê xwe da û bi wê yeka ku ew ji bo me bû gorî, Gunehê me tên bexişandin, dema em baweriya xwe pê tînin gunehê me tên bexişandin û Xwedan Bavê me Xwedê me efû dike û hingê em dibin wêrisên Padîşahiya Ezmanan, em dibin zarokên Xwedê. Erê xwîşk û birayên delal, ez îro dixwazim ku Her kesê ku vê vê mizgîniyê bibihîse mîna Xudan Îsa Mesîh got, Herin û vê mizgîniya dinyayê, ew mizgîniya mizgînî çi bû? Ew bû ku Xudan Îsa Mesîh xilasî amade kiriye. Got, Herin û vê mizgîniyê bidin hemû mirovan, her kesê ku bawer bike û qebûl bike, wê xilas bibe û her kesê ku bawer neke, qebûl neke, wê bê hikimkirin. Îşev ez naxwazim ti kes ji we Jin be, mêr be, pîr be, kal be, zarok be, çi kî be ez naxwazim tu kes ji we winda bibe, ez dixwazim hûn hemû bên zanîna rastiyê û hûn bibin wêrisên Padîşahiya Ezmanan û Xudan vê bextewariyê bixe dilê her yek ji we. Tu kes din nikare bextewariyê bide we ji Xudan Îsa Mesîh pê ve. Ew e, ew e xilaskarê dinyayê, werin ba wî û wî qebûl bikin. Erê, em niha di sê payvan dua bikin û ez ê xatira ji we bixwazim. Xudan û xilaskarê me Îsa Mesîh, bi rastî tu efrandarê erd û ezmên î, bi rastî tu ji hemû mirovan hez dikî. Ji bo ku em bikevin jiyana herheyî, te canê xwe ji bo me da. Tu li ezmanan bûyî, tu hatî, te xwe nizm kir, tu hatî erdê de tu me bilind bikî, tu me bibî ezmanan. Tu Xwedê bûyî, te bedena mirovan sta, tu hatî vê dinyayê da ku tu ji bo me bimirî, da tu jiyanê bidî me, em bijîn, Xudanê me. Tu hemû dinya ya te ye, erd û ezman te efirandine ya te ye. Tu di wêqa dewlemendiyê de tu hatî te xwe feqîr kir û di payva te de dibêje hûn belengaziya wî hûn dewlemend bûn. Ew hat ser vê dinyayê Xudanê me te got, Hêlînên çûkan hene û kunên rûviyan hene lê cihek tune ku ez serê xwe lê deynim. Di vê di vê dinyayê de te jiyanek wisa belengaz tu jiyayî da ku tu jiyana herheyî û jiyana dewlemend, dewlemendiya padîşahiya ezmanan bidî me. Ez pesnê te didim, şikir ji te re dikim û ez dixwazim her xwîşk û birayên me ê ku mizgîniya te bibihîsin, bila ruhê te yê pîroz bi wan re bipayive û te qebûl bikin û bikevin padîşahiya te ya ezmanan. Navê te pîroz be, bi navê te ez dixwazim Xudan û Xilaskarê me. Amîn. Erê xwîşk û birano Xudan bi we re be û Xudan we pir pir pîroz bike ez we hemûyan dispêrim destê Xudan. Dayê hewldozî min were remê Xwedê min Min were remê Xweyê min Hewal dikim gazî hewal tune Zarînî dikim tu deng tune Çi halekî êsîriyê da me. Nava ku nada xilxilîne ez wa nava gîro bûme. Ax li min hewa kî dikare ji vî halî min re bibe bergî û berpa. Gazina bikim bi dilê kul û naleha. Hewa, Îsayê Nûranî, tu min re bibe berdilî û heval. Ezmê te bide min cî û war, bi nemînim ser vê dinê bêhal. Eva dinya temam pûç e. Roj pey rojê emir diçe. Ez fam nakim şabûn tune. Rastî dinya temam pûç e. Zar re dibin derdê bava. Bêhirmet dikin hev xwişk û bira. Qedir tune, hurmet tune. Tirs û xofa Xweda anda kirine. Mezin biçûk temam weke hev dibûne. Şermî ji dinyayê hatiye hildanê, marîfetî jî qet nayê bîranînê. Ax hewar, de tu hewar, ya Rebî tu afirandar. Te afirand ev cî û war. Erdê sebeş ne şekirand û lê ne xwar. Nefir lê bû, cin jî pey bû. Mîna şêrê dev bû û gurê har. Ew şer dikin ji bo tiştê pûç. Hev dikujin ji bêfehmiyê. Ewan tirê dinyaya wan e. Ev cî û misken jî warê wan e. Navê xwe didine ser warê xwe, firnaq dibin bi hebûka xwe. Diziyê dikin, qet xof nakin. Malê dijinebiya talan dikin. Parsê parskira ji wan distînin. Tirsa Xwedê ew qet bîr nayînin. Ax Xwedamê zor, de tu hewar. Meriv jî ji dinyayê nexwar. Dinya kesekî re namîne. Em temam jî vir wedebûne. Axir tenê pirs wê dane. Berê kî merivî ku dane. Ya hineka ezmê da, gumana wan jî kurê Xwedê dane. Lê hinek jî ji dest bêfamiya xwe berê xwe didine geliyê heywayê. Heta poşman dibin êdî dereng e. Dest wana diçe. Wextê çûyî baş danayê. Merivek bêfehm û firarî. Were xwe neke tu wî halî. Rastî heye mala Xwedê. Xelasbûn jî Îsayê Nûranî Kurê Xwedê. Edlayê xwişk-birano, şikir ji navê Xudan re, navê Xwedê pîroz be. Sava rem û kerema wî. Bira Xudan bide xatirê navê xwe xwişk-birayê me. Îro çi Xwedê daniye ser dilê min wekî ez dixwazim nivîvim, bêjim tevî we xwişk-birano, bira Xwedê wê yekê de qewat û rêberiyê bide pêşa me, navê wî pîroz be, şikir be ji navê wî re. Xwişk-birayê me yê delal. Wextekî wextê em dinê de dijîtin me Xwedê nas nedikir, bona Xwedênasî fikra me dadayî bû. Em bona wî yekê qe dilê xwe de nedifikirin jî em ça dijîtin jiyîna me me xweş dihat xwişk-birano, me tirê emir wî coreyî ye. Wî coreyî tê wî coreyî derbas dibe. Lê navê Xwedan pîroz be xwişk-birano, rokê êsa bû wekî xemeka min hebû. Ez digerim wekî min cawa wê xema xwe bistenda lê min nikaribû tu cî cawa wê xema xwe bistenda. Lê hingê giya min riya Xwedênasiyê de diçû rokê min gote giya xwe min got dayê wekî tu diçî civatê Bêje xwişk birayê we Xwedê nas bira sava min dawa bikin hela çika belkî Xwedê çawa wê xema min bide wekî çi dilê min de heye. Hingê diya min gote min go ez ê kinceka te bibim xwe re bira bira sava te dawa bikin û wekî çi gotin ez ê bêm te re bêjim. Lê çi rast bêjim pêşiya wê yekê fikra min de tune bû wekî ez herme cê civatê yan herme xwedênasiyê yan emrê xwedênasiyê wekî em bêjin dilê min de tune bûye ew tişta. Lê wê rojê min gote ya xwe min got wekî de tu diçî ew kincê bibe çi? Diha baş dibe ez ê bême wira bira wira sava min dawa bikin. Got wekî tu bê wê zaf baş bibe. Hingê ez rabûm em çûne cihê civatê, gava me derî vekir em ketine hundir cimete dê rûniştî bû lê gava me derî vekir em ketine hundir xwişk-birano min va isa eyan bû wekî eva cimeta Xwedê ye, vira Xwedê heye. Eva cihê tobûna cimeta Xwedê ye. Xwedê nava vê cimetê de hazir be. Isa heba wê kete dilê min ew ça derbekî re ça heba Xwedê kete dilê min. Şîrnaya Xwedê kete dilê min. Cî dane min ez çûm rûniştim bira xeber didan pey wê yekê re. Cî destpê kirin dawa kirin ez cê rûniştî mam birak nêzîkên bû got bira tu jî ta be ber Xwedê ber navê Xwedê dawa bike got em ber meriva ta navin em ber Xwedê dawa dikin belkî dilê te tişte heye tu dixwazî ber Xwedê bêjî wekî tu îro hatî ta be ber navê Lê çi rast dilê min de gelek tişt hebû wekî min Xwedê re bigota. Hingê çaxê min çok da ber Xwedê wekî ez dawa bikim, min nizanbû çi bigota. Xeber ser zarê min tune bû wekî min tiştek bigota. Lê dilê xwe de ça tu bêjî min Xwedê re xeber dida. Ça min ve asa eyan bû wekî Xwedê dilê min de dît, Xwedê zanibû ez çima hatime wira, xema min çi ye, ji Xwedê çi dixwazim. Rast ew çi xema min wekî hebû wekî min dixwast ji Xwedê bibîste û seba dinê bû. Ez seba wê yekê çibûm xweş pirano ça divê nipataka min tiştekî dinê bû lê Xwedê seba min ewê rojê tiştekî başqe hazir kiribû. Xwedê tiştekî herî hê mezin hê zor hazir kiribû lê min bona wê yekê nizanbû ew xwestina wî bû wekî gotî wê rojê ez biçama wê derê xweş pirano. Gava min çok da dewa kir qewata Xwedê peyî ser min bû. Hezkirina Xwedê kete dilê min. Gava ew qewat peyî ser min bû xwişk birano rast tirs kete dilê min lê tev tirsê jî ça tiştekî sa hezkirin şîrnayî hate nava min. Min çavê xwe vekir dîna Xwedayê de wekî cimet dawa dikin. Gi çavê xwe girtine dawa dikin min car ken çavê xwe dada lê ez bin wê qewata Xwedê de bûm bin wê nêrkayîçûna Xwedê de bûm û ez difikirîm min got ev çi qewimî ev çima xwe bû ev çi tişt e Xwedê çi qasî em bêjin qewat e çi qas emrê Xwedê çi cure ye eva tiştekî sana wekî dinê de ev tişt tune wekî te min îro çi qewimî. Lê min kesekî re hingê tişte negot, ewa tişta ça tu bêjî min dilê xwe de veşartî xwe kir, lê min em min kifş dikir wekî xwişk pirano wekî ça giranîk ser min biya, ça xercê dinê ji min bixwestana, ça tu bêjî em bêjin. Ez deyndarê vê dinyayê biyama lê hingê ew xercê dinê ji min hate bexşandinê. Ew bargiranî ser min ça tu bêjî hate hevdanê sevik bû çimkî nivîsare werne cem min hemû wê westiyayî û bargiran û hûn ê xwe re rehetiyê bivînin. Rastî min hingê wê yekê de min ça tu bêjî rehetî dît. Min rehetî dît, min dît wekî ez sevik bûm, min dît wekî şabûn kete dilê min, min dît wekî ça tu bêjî tiştekî em bêjin bexşandî me. Xweş birano, şikir navê Xwedê re. Gawa civîn xilas bû çime dest pê kir belayî malê xwe de bûn, ez hevekî lez derketim pêşiya wê cimetê, pêşî lez diçûm min digot bira dor berê min kes nevîne wekî ez nava cimeta Xwedê nas de me gelo ez çend çi bifikirin, ça tu bêjî em bêjin şermiya dinê hila nava min de hebû min çimkî hingê Xwedê nas nedikir xebera Xwedê nizanbû Xwedê di hezê dilê min ketibû. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Îsa hînge rehma xwe sava min kir. Lê gav ez rê diçûm xwişk birano. Ez isa sivik, isa şar rê diçûm. Min tirê wekî min va se'yan dibû wekî nigê min erdê nakeve. Lê gava min ha ser nigê xwe de dinêrî min dinêrî wekî nigê min erdê dikeve. Navê Xwedan pîroz be. Hingê dilê xwe de şêwirîm, min got wekî eva riya, eva Xwedênasî tiştekî rast e. Eva riya tiştekî qenc e, şîrin e. Min xwe re şêwr kir wekî gotî ez wê rê de kîjanî de wekî Xwedê sava min hazir kiribû, gazî min kiribû, ez wê gaziya Xwedê re qayl bûm, min got gotî ez wê rê de herim. Û navê Xwedan pîroz be xwişk-birano ez ne poşman im wekî ewê rojê ez çûme civîna Xwedê, wekî Xwedê dilê min ket, Xwedê rihê çavê min vekir ça divê ew şevereşa kora ser fehmê min pela kir xwişk-birano min dît wekî Xwedê şîrin e. Min dît wekî emrê Xwedênasiyê rast e. Min dît wekî ewa hêja ye şikiriyê, navê wî pîroz be xwişk-birano û ew hezkirina wî, ew heba wî kete dilê min xwişk-birano û wê rojê de min dest pê kir ez riya Xwedê de hatim, navê Xwedan pîroz be. Îro jî ez difikirim ça hingê berê wî hingê wekî me Xwedê nas nedikir çend dikaribûm bê Xwedê bijîtana. Lê îro şikir ji Xwedê wekî Xwedê ber me vebîye. Kê Xwedê nas kiriye xwişk-birano, kê xebera Xwedê nas kiriye, sava wî Xwedênasî bextewarî ye, sava wî Xwedênasî emir e. Lê kê Xwedê nas nake, ber kê xebera Xwedê venebye, sava wana Xwedênasî ça tu bêjî bêfehmî be. Lê navê Xwedan pîroz ve, wekî me fehm kiriye û em zanin wekî. Kî Xwedênasî bêfehmî nîne, Xwedênasî bextewarî ye. Navê Xwedan pîroz be. Lê xwişk birano min ev yek gilî kir bona yê yekê wekî hingê xema min sava dinê bû min. Pirsa pirsa min pirseka bona şixulê dinê bû lê Xwedê sava min tiştekî hê mezin hazir kiribû. Xwedê emrê Xwedênasiyê ber min vekir û ez dixwazim cîkê bixwînim xebera Xwedê de alekî ye bona wê yekê. Dibêje, Nema Yohana pêşê de serê duda rêza 15 de dibêje, Dinyayê hez nekin ne jî wan tiştê ku dinyayê de ne. Şikir navê Xwedan re xwişk-biran û xebera Xwedê divê dinyayê hez nekin ne jî wan tiştê ku dinyayê de ne. Çimkî dibêje, Heger yek dinyayê hez dike, hezkirina bavê nava wî de tune. Hawekî em dinê hez bikin, hezkirina Xwedê wê nav me de cihê xwe negire xwişk-birano. Em nikarin hin dinê hez bikin, hin jî Xwedê hez bikin. Ha îro gotî em xwe re bijbêrin, em wê rêya fire de herin wekî ser nivîsyaye dinya, wekî axiriya wê mirin e. Yan em wê riya teng de herin wekî ser nivîsarê Îsayê Nisretê, wekî axiriya wê rê emrê heta hetayê ye. Îro gotî em wê rê xwe re bijbêrin. Îro gotî em zanibin wekî riya me kîjan e. Îro gotî em wê şêwrê dilê xwe de bikin xwişk-birano. Gotî şêwra me ber Xwedê hebe wekî Xwedê rêberîke me xwişk-birano. Wekî em hin dinê de bijîn hin xebera Xwedê de em nikarin xebera Xwedê de rêberî bin. Navê Xwedan pîroz be em ê cihê xwe de bimînin. Lê Xwedê dixwaze em bêne gihastinê. Xwedê dixwaze halê me bê gihastinê, Xwedê dixwaze emrê me bê gihastinê. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Ha loma jî xebera Xwedê de dibêje divê Çimkî her tiştê ku dinyayê de ne, dilhavêjî, çavhavêjî û kubar babaxiya vî emrî ye. Ew ne ji bavê ne, lê ji vê dinyayê ne. Ew kubarî, çavhavêjî, dilhavêjî, Xwişk birano evana ev emrê weke dilê me havêj dibe, çavê me havêj dibe, ew kubarî babaxiya vê dinyayê de heye wekî ew ne ij Xwedê ye. Wekî em wê yekê dilê me de cihê xwe bigire ew Xwedê xweş nayê gotiye em ji van tiştana tobe kin. Lê ji van tiştana wekî em tobe kin tenê xebera Xwedê ye zor. Dikare me ji van tişta baqij ke. Xebera Xwedê ye dikare wekî riya me temiz ke, riya me rast ke xweş birano. Em wisa bijîn wekî Xwedê xweş bing. Em wisa nejîn wekî em xwe xwe xweş bing. Em wisa nejîn wekî ça dilê me dixwaze, çavê me dixwaze divîne xweş birano. Lê em wisa bijîn ça xebera Xwedê û rihê Xwedê me rêberî dike. Navî pîroz be, şikir be ji navî re. Di vê dinyayê Dinyayê jî derbas be, havêjiya wê jî. Lê ew ê ku emrê Xwedê diqetîne wê hetahetayê bimîne. Ha wekî em xebera Xwedê xwe kin, pêk bînin, xwişkbirano wê rê de rêberî bin, divê ew ê hetahetayê bimîne. Lê dinya wedelû ye wê derbas be. Nabe wekî em hin dinê hez bikin, dinyayê dinê de bijîn, hin Xwedê hez bikin, Xwedênasiyê de bijîn xwişk-birano. Xwedê dixwaze wekî em îro şêwra xwe bikin, kîjan e me re lazim, kîjan rê de em gavê xwe bavêjin, em bijîn xwe xweş binkin, em bijîn Xwedê xweş bin, navê Xwedan pîroz be. Xwişk-birano, Nema Aqûb de dibêje, serê çara rêza çara de dibêje, Bêesil no. Hûn nizanin kê vê dinyayê hez dike, ew neyartiyê li Xwedê dike. Ha xwişk birano em nikarin bibine hin yarê dinyayê hin jî yarê Xwedê. Wekî em Xwedê hez dikin, wekî san em gotî destê xwe dinyayê bikin. Lê wekî em dinê hez dikin, wekî san em neyartiyê Xwedê dikin. Lê Berê de hatiye gotinê mezina ji digo digo bira Xwedê meriya re yar ve evd ne yar ve. Ha Xwedê dixwaze wekî em riya wî de bin, xebera wî de bin, mala wî de bin, nava çimeta wî de bin. Cihê me ew wekî Xwedê kifş kiriye mala xwe de, civîna xwe de wekî cihê me vala nemîne xwişk birano. Em tim cihê xwe de bin, ew cihê Xwedê em kifş kirine mala xwe de, Xebera Xweda riya Xweda navê wî pîroz be û xebera Xwedê de ha dibêje xwişk birano. Bêesil no hûn nizanin kê vê dinyayê hez dike ew neyartiyê li Xwedê dike. Ewa kê dixwaze bibe yarê dinyayê Ew xwe dike neyarê Xwedê. Navê Xwedan pîroz be xwişk-birano. Ha bira Xwedê bide xatirê navê xwe, rêberiyê emrê min û te bike xwişk-birano wekî em riya Xwedê de bin, xebera Xwedê de bin, mala Xwedê de bin, nava cimeta Xwedê de bin xwişk-birano navê wî pîroz be wekî em Xwedê xweş bên. Nebe rojekî wekî em bivînin wekî em bûne neyar sava Xwedê. Lê bira Xwedê dilê me de cî bigire, xwişk-biran û emrê me de cî wî hebe, rêberiyê me bike, navê wî pîroz be. Ya bila Xudan bide xatirê navê xwe xwişk-biran û riya me de tevî me ve, miqatiyê me bike, Xwedênasiyê de xwişk-biran û we kem sist nebin, ji riya Xwedê şaş nebin, dinê hezkirin nekeve dilê me, lê em bimînin xebera Xwedê de, riya Xwedê de. Tevî Xwedê navê Xwedan pîroz be, navê Îsa pîroz be xwişk birano. Min serê sêrîn da got wekî ez çûme mala Xwedê sava xema xwe dinyayê lê Xwedê rehma xwe kir ber min vekir tiştek wekî ne ji vê dinê ye lê ji ezmana ye. Û navê Xwedan pîroz be wekî Xwedê ew ber min vekir ji min veşirtî nema îro wekî ez Wê rê da me, neferê min tobe dikin vê rê da ne, em emrê Xwedênasiyê da ne xwişk-biran û belkî dibe wekî em car carna. Em bêjin şaşiyê me hevin. Lê em dixeftin ji wan şaşiyê xwe tobe kin, dixeftin riya Xwedê, xwestina Xwedê pêk bînin ku wekî em karibin Xwedê xweş bikin. Navê Xwedan pîroz be, dawa di rozikê Xwedê ser we be xwişk birano. Û em ê niga dawakî bikin, bira Xwedê rehm û kerema xwe bike, qewatê bide me, îmana rast bide me xwişk birano. Wekî em riya wî de bin, ji riya wî şaş nebin. Wekî emrê me ser vê dinê, dinê de ne, ser vê dinê ne. Lê emrê me Xwedê nasiyê de be, tevî Xwedê be. Navê Xwedan pîroz be, xwişk birano. Werin em ta bin ber Xwedê dawakî bikin, bira Xwedê qewat û rêberî bide me. Aleluya Rebê alemê. Şikir ji navê te Xwedan Xwedê min Îsa. Tu bidî xatirê navê xwe, rem û kerema xwe me bike Xwedan. Rihê çavê me veke şaşiya me de Xudan nîşanê me ke wekî em tobe kin Xudan ji şaşî xwe ji neheqiya xwe ji dilhavêjî çavhavêjiya vê dinyayê em tobe kin Xudan xwe riya rastiyê bigirin xwe riya Xwedênasiyê bigirin Xudan Xwedê me wekî dilê me tevî te tevî xebera te girêdayî be Bavê ezmana hezkirina te dilê me de cihê xwe bigire Xweyê min î şîrin Îsa şikir be ji navê te re. Tu şaşî gunê neheqtiya me, me re hesab neke Xudan gune şaşî neheqtî. Lê bibaxşîne Xudan bira ber bexşa navê te yî pîroz keve, bira ber bexşa xûna te ye pîroz keve Xudan tu bidî xatirê navê xwe, tu rema xwe me bike xweyê min î şîrin. Isa jî tu bidî xatirê navê xwe Xudan. Îro kê tengasiyê de ye? Kê îro nexweşiyê de ye, kê îro hewcê te ye, kê îro kesîbiyê de ye, kê îro hewcê perî nanê sava sêwiya jinebiya Xwedan tu rem û kerema xwe bike were hewara wan destê remê dirêjî wan ke û wan jî were remê Xwedan yê îro pişta xwe dane te te bar nakin qebûl nakin dilê xwe de gunê wan wan re gune hesab neke Xwedan bibaxşîne rem û kerema xwe bike tobekirinê pêşkêşî wan jî bike. Rema xwe miletê me jî bike Xudan ri miletê me jî rêberî ke rihê çavê milet veke tobekirinê pêşkêşî miletê me ke ji Rebê alemê wekî her kes dilê xwe de qebûl ke û îqrar ke ku Îsa Mesîhê Xwedê ye navê wî pîroz be şikir ji Xwedê re şikir ji navê te re Xudan Xwedê min Îsa razî ne ji rem û kerema te Xudan razî ne ji te bona wan xwişk û bira wekî sava vê mecalê Seba xebera te navakî te danasîn dikin dixebtin muberke wan rêberîke qewet û zanebûnê bide her yekê şikir ji navê te re Xudan em razî ne ji te seba wan xwişk û bira bira dewa û dirozgê te ser wan xwişk û bira ve jî Xudan Xwedê min razî ne ji vê mecalê razî ne ji xebera te razî ne ji hezkirina te xweyê min î şîrin ku te daniye nava dilê me de navê te pîroz be Xudan xweyê min. Tu me rêberî ke her tiştî de xweyê min bi navê Bav, Kur, Ruhê Pîroz. Aleluya. Amîn. Şikir navê te re Xudan. Me pêşkêşî Îsa kin emrê xwe da me. Heta demê xaça bêjin ew dewsa me ne. Dilê xwe bide me Îsa. Edlaya Xwedê û Xwedanê me Îsa Mesîh li we re be. Xwişk û birayê delal, isa jî temaşevan û gudarvanêd hêja, em dîsa bi kûraya dilê xwe bêjin şikir navê Xwedê re, bona roja îroyîn ku dîsa ev mecal da ku xebera wî tê danasînkirinê hemû meriva re se jî hemû mileta re. Bira navê wî pîroz be, bimbarek be. Şikir navê Xwedan re. Wekî em mizginiya me ta dinêrin, Îsayê Nûranî, Xwedanê me, xaxa ev dua kir. Serê yanzda rêza 25 de Îsa aha got, Şikir navê te be, Bavo, Xwedanê erd û ezman, ku te ev tişt ji zana û bîlana veşartin û li ber zara vekirin. Belê bavo, çimkî aha li te xweş hat. Te ev tişt li ber bîlana û zana veşartin, li ber zara vekir. Zar bona zaroka navêje gudarvanê têja. Dixwaze bêje yêd ku wekî dilê xwe de mînanî zaran e. Yêd ku wekî fehmê xwe de gihîştîne lê aliyê xirabiyê de aliyê gunekirinê de mînanî zara difikirin. Bînteng nînin, dilhavêj nînin, kîn nînin, mixenet nînin. Çimkî Îsa got Padşatiya ezmana yê mînanî zara wê bikevnê de lê bibine war. Lema divêje, Belê bavo çimkî aha li te xweş hat. Her tişt ji bavê min min re hatiye dayînê. Kesek kur nas nake pêştirî bavê û kesek bavê nas nake pêştirî kur û kîjana re ku kur bixwaze wa nava bavê bide naskirinê. Û îro eva rema Xwedê ye gudarvanê têja, isa jî xwişk û birayêt min î delal. Wekî Xwedanê me Îsa Mesîh ku hate dinyayê, nehat wekî tenê bihariyê me re bêje ku em Xwedê bar bikin. Ew hat gazî me kir ber bi xwe wekî em hin bihariya sax bibînin, em hin jî Xwedan Efrandarê xwe Xwedê nas bikin. Lema xebera xwe de ha dibêje rêza 28 de, Îsa got, Werne cem min hemûyêt westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Werne cem min hemûyêt westiyayî û bargiran ez ê rehetiyê bidime we. Îsa Xudan vê derê bona westiyandbûna qalibanî navêje xwişk û birayêt min e delal. Îsa vê derê bona wan meriva divêje, Yêt ku wekî nifûsa xwe de dilê xwe de gelek westiyayî ne, binê xema de ne, nizanin rastiyê nas kin, rê dirb ber wan venebûne, nizanin kuyalî de herin, talî tengiya de ne. Xudan wana re divêje, Divê werne cem min hemûyê di westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Lê bi vê yekê Îsa xilas nake. Divê nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin, çimkî ez şikestî me û dilmilahîm im û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin, çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Gelek xwişk-bira hene, şikir navê Xwedê re ku îro baweriya xwe Îsa Mesîh tînin, lê talebext re Wextê têne ber bi Xudan, bariya xwe Îsa tînin, Xudan pê daa dirozga ramê wan dike, lê dî pey re naxwazin wekî ji Îsa hîn bin, wekî paşwextiya wan yan jî halê wan û emrê wan de ew rê bona wana zehmet nîbe ça vê derê Xudanê me divêje, Nîrê min hildine ser xwe, nîr ew navê Xwedênasiyê ye. Sava wekî merî rast bibe Xwedênas, gerekî merî ji Îsa hîn be û pey Îsa here, rastiya mizginiyê de bimîne, wekî bikaribe ewî nîrî heta xilaziyê bibe. Û nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin. Xudan divêje ji min hîn bin, çawa ez şikestî me û dilmilahîm im û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin, çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Şikir navê Xudan re be. Gudarvanê têja, Xuda nîro me gişta teglîf dike. Divê werne cem min. Ez ê rehetiyê bidime we. Lê pey re divêje ji min hîn bin. Em ku derê ji wî hîn bin? Awa gotî, Mizginiyê çimkî mizginî sûretê Xudanê me yî nexuya ye. Mizginî Îsa Xudan xaxa ye. Wekî Îsa Xuda xaxa got, Min bawar bikin, bariya xwe min bînin û bariya xwe mizginiyê bînin. Bira navê Xudan pîroz be. Elamkirina îroyîne ku aliyê Xudan de tê gotinê ev e, Bawariya we ser Xwedê hebe. Baweriya we ser Xwedê hebe. Çimkî îro gelek Xwedê bar dikin. Min derba dinê got dîsa dibêjim, degme yek bêje Xwedê tune ye. Hemû bi zarê xwe dibêjin Xwedê heye, lê dilê hemûya de nîne ew barî ku dilê xwe de bar bikin wekî Xwedê heye û wê wan xelat ke yêd ku wekî xizmetkariya wî dikin. Bira Xwedê qewatê bide me gişta. Em îro zanin serê çiya gava em diçin gele mêrg hene. Wan mêrga de hene gelek gul û her gulek bînek lê tê. Îro kitêba pîroz da jî hene gelek serhatî, ez mîna wan mêrga dikim û wan serhatiya de gelek sûret hene awa gotî gul hene û em dixwazin îro em têkevne mêrgekê gudarvanêt hêja û em hemû jî binihêrin kala bi wê serhatiyê Xudan çi dixwaze îro me hîn ke wekî bi wê serhatiyê sirra xwe ya ezmanî rastiya mizginiyê hê kûr li ber me veke gudarvanêt hêja. Lema ew serhatî nivîsar e kitêba Samuêle pêşin da yan jî kitêba Padşatiyê yek, serê yekê, ez dixwazim heger kitêbê we cem we ne yan jî hûn dikarin hildin gudarvanê hêja, temaşevanê hêja, xwişk û birayê delal û hûn jî tevî min dikarin lê binêrin û em binêrin Xudan bi vê serhatiyê, bi vê gotinê çi dixwaze me ve eyan ke. Serhatî gelekî kûr e ne zafî dirêj e. Ez dixwazim ez ewê têkstê bixwînim û em tevayî lê analîz kin û nav de mîna neynikekê em xwe binihêrin. Gelo em kîjan gul in û ji me çi bîn tê? Xwişk birê delal, çawa Pawlosê şandî mizginiyê de nivîsare divêje hûn in bîna Mesîye xweş. Na em îro bîna Mesîye xweş in, hin nava hindabûya de, hin jî nava bijartiya de. Lema serhatî bona merivekî dibêje, em bixwînin û em ê hûrgilî ser bisekinin û binihêrin. Navê wî merivî Êlqana bû û dibêje ew kurê filan merivî bû û ji aliyê welatê Yefratê bû. Du jinêt wî hebûn, navê yekê Hana bû, navê ya duda jî Pinîna bû. Zarêt Pinînanê hebûn lê zarêt Hanayê tune bûn. Ev meriva her sal ji bajarê xwe hevraz diçû Şîloyê ku Xudanê ordiya bihabîne û qurbanê bide. Li wir her du kurêt Elî, Hofîn û Pînehes kahînê Xudan bûn. Û li roja gorîdayînê Elqana par didane Pinîna kulfeta xwe, hemû kurêt wê û qîzêt wê. Lê dubare dida Hanayê, çimkî malqê wê Hana hiz dikir. Û wê yekê nedinêrî ku Xudan betnê wê dadabû. Lê hêwiya wê her gav ew dêşand û dibû sebebê bîntengiya wê, çimkî Xudan betnê wê dadabû. Ev yek her sal diqewimî. Gava Hana hildikişa xana Xudan, Pinînayê ew dêşand, ew jî digiriya û nan nedixwar. Û Êlqanayê malxê wê gote wê, Hana, tu çima digirî? Çima nan naxwî û çima sa dilteng î? Dibe ez bona te dehe kura çêtir nînim. Pey xwarin vexwarina Şîloyê de Hana rabû çû li ber Xudan sekinî. Eliyê kahîn jî ser kursiyê li ber şêmîka pîrozgeha Xudan rûniştibû. Hanayê bi dilê kul Xudan re dua kir û bi kesir digiriya. Hingê at qirar kir û got, Ya Xudanê ordiya! Heger tu li ser zelûliya cariya xwe de binihêrî, min bîr bînî û cariya xwe bîr nekî, ewledekî kurîn bidî min, Ez ê wî bidime Xudan li nava hemû rojêd emrê wî û dûzanê serê wî nekeve. Û aha ew ê dirêj li ber Xudan dua dikir. Elî dîna xwe da da devê wê, Hanayê dilê xwe de dua dikir. Tenê lêvêd wê diçûn dihatin, lê deng ji wê dernediket. Eliyê kahîn jî tirê ew serxweş e. Kahîn gote wê, Heta kengê tê serxweş bî, ser hişê xwe de were. Hanayê caba wî da û got, Na, xweyê min. Ez kulfeteke dilişkestî me. Min şeraf araq venexwariye. Min dilê xwe li ber Xudan vekiriye. Cariya xwe kulfeteke bêkêr hesab neke. Çimkî ji dest piraniya derd kulêd xwe heta niha min dua kir. Elî caba wê da û gotê de, Here, te re oxir be û bira Xwedêyê Îsraêlê xwastina te bide te, çi ku te ji wî xwast. Ewê got, De bira cariya te keremê li ber çavê te bibîne. Ew kulfet derket çû nan xwar û beşera wê îdî xweş bû. Ew sibehê zû rabûn li ber Xudan tabûn, vegeriyan hatine Ramayê mala xwe. Û sal derbas nebû Xwedê dayê Anayê bihîst, betnê wê şîn kir, Hanayê kurikek anî û navê wê danî Samûêl û got, Çimkî min ew ji Xudan xwest. Wê hingê malxê wê Êlqana hemû mala xwe ve hevraz çûn ku diyariya her sal Xudan re bidin û sozê xwe bînne sêrî. Lê Hana hevraz neçû. Ewê gote malxê xwe, Kengê kurik ji şîr bê birînê, hingê ezê wî bînim li ber Xudan û ewê îdî li wir bimîne. Elqanayê malxê wê gote wê, Kîjan qenc e wê jî bike. Sebir ke heta kurik ji şîr bê birînê. Tenê bira Xudan xebera xwe bîne sêrî. Hana mal da ma û şîr da kurê xwe heta ew ji şîr birî. Gava ku ew ji şîr birî tevî wî canegakî sêsalî, derdanek ar û maşke şerav hilda hevraz çû kurik anî xana Xudan li Şîloyê. Kurik jî hê biçûk bû. Canega serjê kirin û kurik anî li cem kahîn da sekinandinê. Hanayê got, Xweyê min, ji kerema xwe bibhê. Ez emrê te kim, xweyê min. Ez ew kulfeta me, ya ku li vir ber te sekinî bûm û lava dîlek ji Xudan dikir. Bona vî kurikî min dua dikir û Xudan ev pêşkêşî min kir, çi ku min ji wî xwastibû. Û ez jî niha wî didime Xudan, li nava hemû rojêt wî de ew ê para Xudan be. Û ewî li wir Xudan heband. Şikir navê Xudan re. Bira dayê Xwedê ser we be, xwişk û birayêt min ser jî gudarvanêt hêja. Wekî em niha evê mêrgê de dinêrin, em niha evê serhatiyê de dinêrin, gelek sûret hebûn. Mesele malxê bû, du jinê wî hebûn, hêwiyê zarê wê hebûn, mesele kahîn bû, du kurêt kahîn hebûn. Evan serhate, evan sûretane gişt vê têkstê de ne. Lê sur vê yekê de ne wekî em dinêrin pirs pêş de tên. Çima gelo malxê wê mesele Êlkana jina duda, kulfeta duda anîbû? Çimkî em gava têkstê dixwînin me ve dide eyankirinê. Wekî ewî kulfeta duda awa gotî hêwî anîbû ne ku Ewî kulfeta xwe ye pêşê hez nedikir. Çimkî kulfeta wê ye pêşê berê zika tunebû. Bê ber bû. Lema ewî kulfeta xwe hez dikir. Lê çima hêwî anî? Xwest wekî zureta wî hebe. Lê dilê xwe de ewî ew kulfeta xwe ye pêşin hê hez dikir. Loma pirs pêş da tên, em gerekî zanibin bona çi, bona çi û îro nava emrê geleka da xwişk û birayê min, gava tiştek diqewime her gav divêjin Xwedê çima aha kir, Xwedê çima aha kir, Xwedê çima aha kir yan Xwedê çima nade. Lê weke em niha rind dîna xwe bidinê da gele tişt Xwedê va girêdayî nîne xwişk û birayêt min e delal. Gele tişt îro min û te va girêdayî ye. Çimkî gava em rast dua nakin, gava dilê me ne rast e li ber Xudan, lema em ji Xudan Xwedêyê xwe nastînin. Çimkî ew Xudanê ku em îro serê xwe ber wî datînin, ew Ram û Îsaf e, bira navê wî pîroz be. Lema vê derê malxê malê merivekî Xwedê xof bûye. Malxê malê merivekî Xwedê nas bûye. Wekî her sal temamiya neferê xwe ve diçûne Şîloyê ku derê xana Xwedê bû, ku derê cî hebandinê bû, wana qurbana her sersalê didan û sozê xwe at qirarê xwe dikirin. Wekisana merivekî Xwedê xof bû. Lema her sal diçû. Ça îro ez divînim talebext re gelek hene, rast e têne civata, bira dilê we min nemîne. Lê bona zarê xwe qe xem nakin xwişk û birayêt min. Lê merivêt wekî rind malxêtiyê mala xwe dike. Wê çav bide vî merivî wekî hemû neferê xwe mala xwe ve here ber Xudan ta be Xudan bihebîne. Lê em dinêrin wekî kulfeta wî berê zika tunebû, zarê wê tunebûn. Lê çima Xwedê nedidayê da? Pirs pêş da tê. Û nivîsar divêje wekî gava ewina diçûn Xwedê bihebînin, hêwiya wê her gav ew dêşand û dibû sebebê bîntengiya Hanayê. Wê çi coreyî bêşanda? Belkî wê bigotayê da tu isa xirav î. Wekî Xwedê zara jî nade te. Çimkî vê derê de em dixwînin rastî Ana ne xirav bû, gudarvanê têja. Ana yeke Xwedê bawar bû, Ana yeke Xwedê xof bû. Lê çima Xwedê daha berê zika nedikir? Pirs pêş da tê em ê niha binihêrin. Û lema hêwiyê her gav tan lê dida û bona Anayê ew yek gelek çetin dihat û her gav ew digiriya bi dilê kul Diçû nan jî berda nediçû wekî nan bixwara. Lê gava em vê derê divînin, nivîsar dibêje, Ev yeka her sal diqewimî, gava hana hildikişa xana Xudan. Lê hêwiya wê ew dêşand. Ew jî digiriya û ne nan nedixwar. Lê em divînin malxê wê çi digotê de, Tu çima digirî? Çima nan naxwî û çima sa diltengî? Dibe ez bona te dihe kura çêtir nînim. Çetnaya dilê Anayê ne malxê wê bû. Lê Anayê dixwast bida eyankirinê wekî neheqî ne nava min de ye. Ez ne wê pirsê de neheq im. Xwedê betinê wê dadabû. Kitêb jî divêje. Loma em îro vê derê divînin ça Ana çû ber Xudan dua kir. Ez dixwazim wekî her kes me îro gava van xebera dibê bira dilê xwe de bişêwire û xwe ene neke. Rastî em jî vî dilî tên ber Xudan dua dikin. Yan her gav em têne mala Xwedê, qalbê me tê, zarê me gazî Xwedê dike lê dilê me Xwedê re ne qayil e. Lê Xudan hediya ji dila derdikeve qebûl dike. Awa gotî dayê ku ji dila derdikevin. Gudarvanê têje. Û nivîsar divêje wekî pey xwarin vexwarinê, Hana rabû çû li ber Xudan sekinî. Çû ku derê sindiqa peymanê bû. Wira hizûra Xudan bû, çû wê derê sekinî, lê kahînê Xudan, kahînê Xudan, ser kursiyê li ber şêmîka paristgehê rûniştibû. Hanayê bi dilê kul Xudan re dua dikir û bi kesir digiriya. Hingê wê at qirar kir û got, Ya Xudanê ordiya, heger tu li ser zelûliya cariya xwe de binihêrî, Min bîr bînî û cariya xwe bîr nekî, ewledekî kurîn bidî cariya xwe, ez ê wî bidime Xudan li nava hemû rojêt emrê wî û dûzanê serê wî nekeve. Eva gelek qenc e. Ez bar dikim Hanayê her sal dua kiribû, lê her sal bi vî cûreyî dua nekiribû. Lê Xudan hiviya vê dawê bû, çimkî gava em Kitêba Pîroz dinêrin, zemanê ku wekî evan merivana dijîtin, Îsraêlê de padşe tune bûye. Kahîn hebûne. Îsraêlê de kahînê Xudan jî mezin bûbû emir da, kurê wî kahîntî dikirin, kura jî Xwedê nas nedikir. Qanûna Xwedê teribandibûn, lema kitêba Rêber da wekî em dixwînin nivîsare xilaziyê bi van rêza xilas dibe, Divê her merivî li gora xwastin û dilê xwe dikir. Çimkî qewata kê kê de diçû, ew jî dikuşt, qewata kê kê de diçû çi dixwast ew jî dikirin. Lê Xudan re lazim bû merivek, derdanek, Wekî Xudan ewî derdanî mala xwe de mezin ke, wekî hunurê xwe yî nexuya awa gotî qudreta xwe ya heta hetayî û xwedêtiya xwe bi wî efirînî bide xuyanê. Xwişk û birayêt min î delal, Xudan hiviyê bû wekî ana kurikekî bîne, bêje Xudan ez ê ewî kurikî pêşkêşî te kim, çimkî Xwedê re derdan lazim bû. Ça hingê Xwedê re ew kur lazim bû wekî anayê bida, îro Xwedê re lazim e dilê min û dilê te xwişk û birayê min. Hetanê em jî îro dilê xwe de şêwr nekin, bêjin Xudan Efrandarê me, em jî îro dilê xwe de şêwr dikin wekî te re xizmetkariyê bikin. Wekî em ê îro dilê xwe bidine te û pêga te de bên bona xilasbûna ruhê xwe xem bikin. Xudanê îro xemê me jî sivik e, xwişk û birayêt me. Çimkî îro wextê xemê geleka zaf in, giran bûne. Ewa ne ku dest Hezkirina Xudan hindava me de sare giran bûne. Em nava emrê xwe de gele tişt rast nakin. Li gora xwastina Xwedê nakin, ji sînorê Xwedê derdikevin, pê qirara Xwedê najîn lema xwe re problema çêdikin, gudarvanê têja. Lema em vê derê divînin Anayê îdî dilê xwe de qirar kir. Nona tiştekê ez ê ewî kurî bidime te, tenê bira xelq Hindava min de nefikire, nevêje, tu neheqî, tu gunekarî nifira Xwedê ser te ye. Çimkî wî zemanî de kîjan kulfeta wekî berê zikê wê tunebû, zar neanîna, digotinê de tu sa gunekarî wekî Xwedê dua te nake berê zik nade te. Lê bi rastî vê derê ne neheqî aliyê Anayê de bû, Xwedan dadabû zar nedidayê de. Û em dinêrin gava ew ê qirar kir. Ew ê bi dirêj li ber Xudan dua kir û gava kahîn dîna xwe da devê wê, hingê Anayê dilê xwe de dua dikir. Tenê lêvêt wê diçûn dihatin lê deng ji wê dernediket. Elî jî tirê ew serxweş bûye, kahîn tirê serxweş bûye. Lema gotê de heta kengê Tê serxweş bî, hila ser hişê xwe de werê, lê ez rihanî dil de rastî bar dikim, wekî Ana ser hişê xwe de hat, wekî Anayê zanibiya ku wekî çiqas zû evê dayê bike, Xudan wê bedena wî şîn ke, wê zû da ve eva daa bikira, îdî malxê wê hêwî wê neaniya ser Anayê. Lema îro gelek tişt e em xwe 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 re problema çêdikin, gava em rast ber Xwedê dil de nasekinin, gudarvanê têja. Lê em dinêrin vê derê Anayê çi gotê de got, Na xweyê min, ez kulfeteke dilişkestî me, min şerav araq venexwariye, min dilê xwe li ber Xudan vekiriye. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayêt min e delal. Tu jî îro bifikire nava xwe de, ez jî bifikirim. Em îro gava ber Xwedê disekinin dilê xwe vedikin yan na? Dilvekirin tê hesavê gava îsafa me me dêşîne, em gunehêd xwe ber şehda didine rûyê xwe, ewa tê hesavê dilvekirin. Lê gava wekî îsafa me me dêşîne û tişt hene nava emrê me de ku em navêjin lê em wan tiştana de rehet nînin îsafê de, Eva tê hesavê dilê me dadayî ye. Dawê Îsa naçine ezmana. Ne ku Xwedê min û te hez nake. Wê li min sebir ke, li te sebir ke hetanê rojekê ez tu jî mîna Anayê ser hişê xwe de bên, dilê xwe de at qirar kin paşê Xwedan wê dua li me bike. Loma evê gotê de got, Na xweyê min, Tu cariya xwe hesav neke weke ez kêfxweş bûme. Min dilê xwe li ber Xwedan vekir. Elî caba wê da û gotê de, Here te re oxir be û bira Xwedêyê Îsraêlê xwastina te bide te, çi ku te ji wî xwast. Ewê got, De bira cariya te keremê li ber çavê te bibîne. Û ew kulfet derket çû, nan xwar, beşera wê îdî xweş bû, şikir navê Xwedê re. Gelo em dinêrin ewê kur hemêz kir lema beşer xweş bû? Ez ê bêjim na. Lê çima beşer xweş bû? Ne ku ewê kur dixwast. Çimkî qewata Ruhê Pîroz, şabûna Ruhê Pîroz îdî kete nava dilê wê. Wekî Xwedê kur bidayê kur nedayê dayê jî, ew îdî şabûna xwe ji Xudan istend îdî baristan bû, gudarvanê têja. Xudan jî dilê wê dît wekî Ana rastî xweyê sozê xwe ye, çi ku qirar kiriye wê bike, sal temam nebû, Xudan bedena wê şîn kir, kurek dayê da û gava malxê wê gotê de were em gerekê herine carke dinê Şîloyê xana Xudan wekî qurbana sersalê bidin û sozê xwe bîne sêrî, got tu rast divêjî malxê min, Lê min Xwedê re soz daye, wekî tu vî kurikî bide min, ez gerekê bînim pêşkêşî te kim. Lê kurik hila hê şîr dixwe, kengê ez wî şîr biqedînim, ew şîr bê birînê, hingê ez ê bînim pêşkêşî Xudan kim. Xudan dila divîne û dayê me dibê, bira dayê Xwedê ser we be. Û bi vî cûreyî ew ê bir da Xudan. Lê gava kurik bir da Xudan, Gudarvanê têja, zarokekî bivî bidî kayîn, kayînê bêje yek heve vê zarokê xwe ke te ev zaroka aniye çi? Lê çima kayîn ew zaroka qebûl kir mala Xwedê de? Çimkî kulfetê gotê de, Hanayê gotê de, Xweyê min ji kerema xwe bibê. Ez emrê te kim, xweyê min. Em bêjin dixwaze bêje emrê te zêdetir tiştek dilê te de şîrin tune ye. Tu min bar bike. Ez ew kulfeta me ya ku li vir ber te sekinî bûm û lava dîlek ji Xudan dikir. Bona vî kurkî min dawa dikir û Xudan ev pêşkêşî min kir, çi ku min ji wî xwest û ez niha wî tînim didime Xudan. Îdî vê derê kayînê Xwedê nikaribû wekî miqabil bisekiniya ew pêşkêşa ku Xwedê re dayî qebûl nekira. Çimkî diqeme kayîn xweş nehata bigota zar e, ez ê ku vê zarê qebûl kim. Lê Xudan re lazim bû. Û wede gelekî kin e, ez naxwazim dirêj kim. Pey wê yekê re Xudan dua dike, derbas dibe wext, careke din ê Xudan dîsa bedena Anayê şîn dike, du sê kur pênc sê kur du qîza jî didê de dua lê dike. Ez dixwazim wisa jî gudarvanê têja wekî em bi van serhatiyana zanibin wekî qewata Xwedê dixevite, bawar bikin wekî îro nava we de heye tiştek, heye çetnayî, gumana xwe Xwedê nebirin. Manî ne nava Xwedên de ye, manî îro dilê me ye. Werên em dilê xwe li rast ber Xwedêan rast kin wekî daa dirozgê me jî mîna daa dirozgê Hanayê herne ezmana bêne qebûlkirinê û ew sozê ku Xudan me re soz daye em wî sozî war bin. Bira dayê Xwedê ser we be xwişk û birayê min. Şikir navê Xwedê re netirsin zemanê niha de. Xudan ça gotiye wêsa jî bive, bêy xwastina Xwedê tiştek nabe. Lema îro gumana xwe Xwedê nebirin, hewara xwe Xwedê bînin, çimkî ew îsaf û rem e. Bira dayê Xwedê ser we be. Em ê niha li ber Xudanê xwe bisekinin. Îro ez zanim xemê we hene, çimkî gava ez divînim xaxa ji dîna xwe didime da ev çi ku wekî van civatê ku têne Nîşan kifşkirinê pê onlayna têne kifşkirinê înternetê de gelek xwişk û birayê me binda nama dinivîsin, xemê xwe dinivîsin, pirsê xwe dinivîsin, derdê xwe dinivîsin, kulê xwe dinivîsin. Lê xwişk û birayêt min, bawar bikin, Xudan hê qe hûn nanivîsin wan derd û kulê we, wan xemê we, giraniya ku dilê we de heye, Xwedê temamî jî dibê û dibîne. Lê çima cabê nade? Çima zû neda Anayê? Çimkî Xudan ji Anayê Samwêlê biçûk dixwast. Îro Xudan jî ji min û ji te temamiya dilê min dixwaze, temamiya dilê te dixwaze. Wekî ne ku tu bibî Xwedênasê zara, lê ez û te em bibine Xwedênasê dila. Bira dayê Xwedê ser we be. Amîn. Em dua bikin xwişk û birayêt min. Bavê me yê ezmana, em şikiriyê didine navê te yê pîroz bona hizkirina te Xwedayê min. Wekî te hizkirina xwe bi zara neda kifşê, te bi şixul û emel da kifşê Xwedayê me. Wekî te kurê xwe yî tayê tenê Ber guneyêt me ve da ça berxê qurbanê Xwedayê min, ku rabû ser xaç Xwedanê şîrin, guneyêt me hildane ser xa Rebê şîrin, Bavê ezmana ber guneyêt me ve mir, roja sisya bi qewata Ruhê Pîroz ji nava miriya rabû, wekî em li ber te rast bêne hesavê, şikir te re be. Eva keremeta te ye Xwedayê min, Ku te îro hindava merivêt vê dinyayê de kiriye Rebî can, em dişêkirînin û pesnê te didin Efrandar. Isa jî niha em vê dayê tînin ber piyê te Xwedayê min. Tu isa jî rema xwe wan xwişk û birayê me bike Xwedan can. Yêt ku îro derê teng de ne, halê giran de ne Xwedayê min. Îro gelek hene Xwedayê şîrin bedena wan jî şîn nebûye. Tu çavê rêyê wan veke Xwedan. Tu zanî Keremeta xwe bide eyankirinê nava emrê wan de jî wekî hemû jî te qebûl kin, ça xweyê xwe, Xudanê xwe, Xwedê xwe û xilaskirê ruhê xwe Rebî can. Bira dayê te ser gişta be Xwedayê min, ser temamiya vê dinyayê be, ser padşa û ser wêra be Xudanê şîrin, ser vê topraxa Ûrsêtê be Xwedayê min î şîrin, wekî rûmet te re bê dayînê û tu planê yê xirav temamî betal ke, Her tişt bira li gora qirara te be. Û me jî qirara xwe ra qayil ke Xwedayê min. Şikir navê te ra be. Nexweşa jî bîr bîne Xwedayê min. Yêt ku îro bal dane, balîça dane Xwedanê şîrin. Yêt ku îro Xwedayê min î şîrin bê taqet in Rebî can. Tu rûmeta xwe ser hemûya bide kifşê û bira navê te pîroz be. Şikir te ra be. Bimbarek dikin, pîroz dikin wî navê te yî ku ser me ye, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn Xwedayê me. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Ça ezmana sa jî ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ça em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe cêribandinê lê ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Xwedanê me amîn. Xwedê tevî we be.